Serveran, beşe kemîn. û paşî mirina Yêşû, wisa bû ku lawên İsraîl ji Xudan re pirsîn û gotin, ma bona ku em dijî Kenaniyan cengê bikin, dê kî bona me derkeve pêşiye? û Xudan got, dê Cihuda derkeve. Avay, welêt dan destê wî. û Cihuda ji birayê xwe Şîmeon re got, tevî min derkeve Heseya ku ketiye para min û em dijî Kenaniyan cengê bikin, û ez ê ji tevê te herim Heseya ku ketiye para te. û Şîmeon tevî wî çû. û Cihuda derket û Xudan Kenaniyan û Perîzyan dan destê wan û di bezekê de ji wan li 10,000 kesî xistin. û di bezekê de Adonî bezek dîtin. û li dijî wî cengê kirin û li Kenanî û Perîzyan xistin. Lê belê Adonî bezek reviya û li pêy wî bera wî dan û wî girtin û serî tilîkên dest û lingên wî jê kirin. û Adonî bezek got, hefte qral bi serî tilîkên dest û lingên wan jêkiribûnê dibin sifra min de xwarinê dan hev. Her çawa kiribim, Xwedê jî bi vî awayî li min vegerand. û wî anîn Orşelîmê û li wir mir. û lawên Cihuda li hember Orşelîmê cengê kirin û wê girtin. û şûr ve derbas kirin û agir bi bajêr vexistin. û li pê wê lawên Cihuda bona ku li dijî Kenaniyên ku li çiyayiyê û li başûrê û li şefalayê rûdinin cengê bikin da ketin. û Cihuda li dijî Kenaniyên ku li Hebronê rûdinin meşiyan û navê Hebronê berê Kiryat Arba bû û li Şeşa û li Ahîman û li Talma xistin. û ji wir li hember gelên Debîrê meşiya. Lê navê Debîrê yek kevin Kiryat Sefer bû. û Kaleb got, her kî ku li Kiryat Seferê bixe û wê bigre, ez ê qîza xwe Aksa bijinitî bidim wî. û otniyê lê lawê Kenazê birayê biçûkiyê Kaleb girt û qîza xwe Aksa bijinitî da wî. û wisa bû ku dema pîrek pêrê zewicî, bona ku ji bavê xwe zeviyekê bixwaze wê teşwîq kir û pîrek ji kerê xwe ve daket û Kaleb jê re got, çî te heye? û pîrek jê re got, xelatekê bide min. Madem ku te min danî warê rojilatê çavkaniyê navê jî bi min de. û Kaleb çavkaniyên jorîn û çavkaniyên jêrîn dan wê. û lawên Kenî ên Xezûrê Musa ji bajarê darên xurme tevî lawên Cihuda derketin çola Cihuda ya ku rojilata Aradeyî û çûn tevî netewê rûniştin. û Cihuda tevî birayê xwe Şîmeon çû û li Kenaniyên ku li Tisefatê rûdinin xistin û wê bi tûmî tune kirin. û navê Hormal bajêr kirin. û Cihuda Gaza û sînorên wê û Aşkalonê û sînorên wê û Ekronê û sînorên wê girtin. û Xudan bi Cihuda re bû û gelên çiyayê qewirandin. Ji ber hêz neanî ku yên li geliyê rûdinin biqewirînin. Ji ber ku erebeyên wan ên hesin ên cengî hebûn. û mîne ku Musa gotibû, Hebronê dan Kaleb û hersên lawên anak ji wir qewirandin. û lawên Benyamîn Yebûsiyên ku li Orşelîmê rûdinin neqewirandin û Yebûsî heta îroj tevî lawên Benyamîn li Orşelîmê rûdinin. û mala Yusuf, ew jî derketin Beytelê û Xudan bi wan re bûn. û mala Yusuf bona ku sixuriyê li Beytelê bikin zilam şandin. Lê navê bajêr berê Lûz bû. û çavnerîdar, zilamek ku ji bajêr ve derdkeve dîtin û jê re gotin. Em rica dikin, ciyê ku em têkevin bajêr nîşanî me bide û em ê li hember te bi qenciyê bikin. û ciyê ku bikevin bajêr nîşanî wan da û bajêr dan ber devê şûr. Lê belê ew zilamî û hemiya malbata wî berdan. û zilam çû welatê Hîttiyan û bajarekê ava kir û navê Lûzê lê kir. Heta îrojê navê wê ew e. û Manaşe gelên Beyt Şeanê û navçeyên wê û gelên Taanak û navçeyên wê û gelên Dor û navçeyên wê û gelên Megido û navçeyên wê neqewirandin û Kenanî bona ku li van bajaran rûnin di ber xwe de dan. û wisa bû ku dema İsraîl xurt bû, Kenaniyan kirin sixrekar û bi tûmî wan neqewirandin. û Efraîm Kenaniyên ku li Gezerê rûdinin neqewirandin. Lê belê Kenanî li Gezerê di nav wan de rûniştin. Zebulun gelên Kitron û gelên Nahalol neqewirandin. û Kenanî di nav wan de rûniştin û bûn sixrekar. Aşer gelê Akko û gelên Sayda û Ahlab û Akzîb û Helba û Afîk û Rehobê neqewirandin. û Aşerî di nav gelên welêt Kenaniyan de rûniştin. Ji ber ku wan neqewirandin. Naftalî gelên Beyt Şemeşê û gelên Beyt Anatê neqewirandin. û di nav gelên welêt Kenaniyan de rûniştin. Lê belê gelên Beyt Şemeşê û yên Beyt Anatê bûn sixrekar. û Amorî lawên dan ber bi çiyayiyê ve ajotin. Ji ber ku daketina deştê nedêştin. û Amorî bona ku li çiyayê Heresê li Ayalonê û li Şaalbîmê rûnin di ber xwe de dan. Lê belê destê mala Yusuf xurt bû û ew bûn sixrekar. û sînorê Amoryan ji kaşa Akrabîmê ji zinarê û ber bi jor bû. Beşa dewemîn. û milyaketê Xudan ji Gîlgalê derket Bokîmê. û got, min we ji Misrê derxistin
û anî ne welatê ku sondê dabûn bapîrên we û gotin: Ez ê peymana xwe ya ku were yî a badên xera nekim. û divê hûn bi gelên vî welatî re peymanê nekin. Hûn ê pêşkeşîgehên wan xera bikin. Lêbelê we gotina min guhdarî nekirin. Ma we çima wisa kirin? Ji ber vê yekê jî gotim: Ez ê wan ji ber we neqewirînim. û bona we dê sînga we de bibin û dê îlahên wan bona we bibin dafik. Wisa bû ku dema milyaketê Xudan hemûyên van gotinan ji lawên İsraîl re gotin, neteweb dengekî bilind kiriye. û navê bokîm li wir kirin. û li wir qurbanê ji Xudan re serjê kirin. û dema Yêşû netewê berda, bona ku lawên İsraîl welê ji xwe re bikin milk, herkes çûn mêrasa xwe. û di hemû rojên Yêşû de û di rojên kalepîrên ku li pê Yêşû zindî mane û hemû karên mezin ên ku Xudan bona İsraîlê kirine dîtine, netewek qultiyê ji Xudan re kirin. û qulê Xudan Yêşûyê lawê nûn di 110 salîbûnê de mir. û îl rojavayê çiyayê Gaşê di çiyayiya Efraîmê di tîmna Teresê li hundirê Sînorê wî de binax kirin. û hemûya ew nifşê jî beşdarî bapîrên xwe bûn û nifşeyek din ya bi Xudan û bi karê ku bona İsraîlê kiriye ve nizan nafirîn. û lawên İsraîl ya ku çavê Xudan de xerabe kirin û ji balan re qulitiyê kirin. û dev ji xwedayê bapîrên xwe Xudanê ku wan ji welatê Misrê derxistiye berdan û li pê îlahên din, ên ku ji îlahên neteweyên li dora wanin meşiyan û ji wan re xwar bûn û Xudan bi hêrs kirin. û Xudan berdan û ji bal û astartiyan re qultiyê kirin. û hêrsa Xudan li dijî İsraîlê sor bû û wan da destên talankeran û wan talan kirin û wan firotin neyarên li dorê ne û ê dîlber neyarên xwe hêz nanîn ku bisekinin. Her bi ku derê ve hilkişiya bin, mîna ku Xudan ji wan re gotibû û mîna ku Xudan sondê dabû wan, destê Xudan li dijî xerabiyê li hember wan bû û zaf aciz bûn. û Xudan serverên ku wan ji destên talankeran xelas bike derxistin. û serverên xwe jî guhdarî nekirin. Ji ber ku li pê îlahên din zinê kirin û ji wan re xwar bûn. Zû ji rêya ku bapîrên wan dimeşiyan ve çewt bûn. Ew emirên Xudan guhdarî dikirin, lêbelê vana mîna bapîrên xwe nekirin. û her ku Xudan bona wan serweran derxistin, Xudan bi serwer re dibû û tûmiya rojên serwer de wan ji destê neyarên wan xelas kirin. Ji ber yên ku tadêl wan dikin û tengasiyê di wan nalînên wan, rehma Xudan li wan dihatin. û wisa bû ku her ku serwer mir, şûnda zivirîn û bi qultîkirina ji îlahên wekî din re û bona ku ji wan re xwarbûnê ve li pê wan çûne, ji bapîrên xwe zêdetir xerabûn. Dev ji karên xwe û ji rêyên xwe yî enyadê ber nedan. û hêrsa Xudan li dijî İsraîlê sor bû û got: Madem ku ev netewê peymana ku ji bapîrên wan re emir dabûm xera kirin û gotina min guhdarî nekirin, ez jî êdî qet neteweyên ku dema Yêşû mir berdabûn ji ber wan naqewirînim. Da ku kadê mîna bapîrên xwe bona meşê bi rêya Xudan ve bigirin an jî negirin. Ez ê vana İsraîlê biceribînim. û Xudan wan neteweyan bi lezî neqewirandin û berdan û wan nedan destê Yêşû. Beşa sewemîn. Neteweyên ku bona yên bi İsraîlê û hemû cengên Kenanê nizanin, giştikan bi wan re biceribînin û tenê bila nifşeyên lawên İsraîl qet nebe yên ku ji berê de bi cengan nizanin, bona ku hînî cengê bin, zanîna wan hebin, Xuda niştibûn evin. Pênc begên Filîstyan û hemûyên Kenaniyan û Saydayiyan û ji çiyayê Bal Hermonê heta ciyê ketina Hamatê, hîviyên ku li çiyayê Libnanê rûdinin. û bona zanîna kadê bi emrên Xudan ên ku bi navdîtiya Musa ve ji bapîrên wan re hatine emirkirin guhdarî bikin an nekin, wan û İsraîlyan biceribînin hatin berdan. û lawên İsraîl di nava Kenaniyan, Hittiyan û Amoryan û Perîzyan û Hîviyan û Yebûsiyan de rûniştin. û ji xwe re bi jinitî qîzên wan stendin û qîzên xwedan lawên wan û ji îlahên wan re qulitiyê kirin. û lawên İsraîl tiştên ku çavê Xudan de xerabe kirin û xwedayê xwe Xudan ji bîr kirin û ji balan û ji Aşeran re qulitiyê kirin. û hêrsa Xudan li hember İsraîlê sor bû û wan ji qiralê Mezopotamya kuşan Rîşatayim re firotin û lawên İsraîl 8 sal ji kuşan Rîşatayim re qulitiyê kirin. û gava lawên İsraîl hewarê ji Xudan re kirin, Xudan bona lawên İsraîl xelaskerekî, otniyê lê lawê Kenazê birayê biçûkê Kaleb derxist û ew jî wan xelas kirin. û ruhê Xudan hate ser wî û Xudan qiralê Mezopotamya kuşan Rîşatayim da destê wî. û destê wî li dijî kuşan Rîşatayim xurt bû û welêt 40 sal rihet kir. û otniyê lê lawê Kenaz mir. û lawên İsraîl dîsa tiştên ku çavê Xudan de xerabe kirin û Xudan li dijî İsraîlê qiralê Moabê Eglon xurt kir. Ji ber
tiştên ku çavê xudan de xerabe kiribûn. û lawê Namon û Amalek li cem xwe civandin û çû û li İsraîlê xistin û bajarê darên xurmê stendin. û lawên İsraîl 18 sal qultiyê ji qiralê Moabê Eglon re kirin. Lê belê dema lawên İsraîl hewarê ji xudan re kirin, xudan bonawan xelaskerek Ehudê lawê genayê Benyamîniye û zilamekî çepokê derxist. û lawên İsraîl bi destê wî xeracê ji qiralê Moabê Eglonê re şandin. û Ehud bona xwe qamayekî dirêjiya gezekî de û bi du devî çêkir û wê li ser kemaxa xwe yî rastê di bin kincê xwe de dakir. û xeracê pêşkêşî qiralê Moabê Eglon kir û Eglon zilamekî herî qelew bû. û wisa bû ku dema pêşkêşîkirina xeracê qedand, zilamek û xeracek şandinê şandin. Lê belê û bi xwe ji ocaxên keviran ên ku li cem Gîlgalê ne şûnda zivirî û got: Ya qiral, gotinek minî bi dizîka ji te re heye. û hiş ve got. û hemûyên ku li cem rûdiniştin derketin derve. û Ehud hate cem wî û qiral li odaya xwe ya hênik ya jorîn tena serê xwe rûdinişt. û Ehud got: Ji Xwedê ve gotinek min ji te re heye. û ji kursiya xwe rabû. û Ehud destê xwe çep dirêj kir û bi kemaxa xwe yî rastê qama xwe kişand û wê li zikê qiral ve çikand. û paşî kerê destek jî ketiye û bez bi dora serî girt. Ji ber ku qamayê ji zikê wî nekişand û ji paş wî ve derket. û Ehud derket sevkê û pê xwe deriyên odaya jorîn girtin û nifte kirin. û gava û derket qulên qiral hatin û nihêrtin û avay, deriyên odaya jor niftekirî bûn û gotin: Ma heqaq li oda jorîn lingên xwe dixwimîne. û heta ku aciz bûn man û avay, deriyên odaya jorîn ve nekir û niftê raiştin û vekirin û avay, efendiyê wan bi mirîtî ketibû erdê. û gava û li bendê bûn, Ehud reviya û ocaxên keviran derbas kirin û reviya Seyîrayê. û wisa bû ku dema hat li çiyayê Efraîmê borî hatin lêxistin û lawên İsraîl tevî wî ji çiyayê daketin û ew li pêşiya wan bûn. û ji wan re gotin: Li pêy min werin, ji ber ku xudan neyarên me Moabiyan dan destê me. û li pêy wî daketin û li dijî Moabiyan bi hirkên Ürdünê girtin û tu kesî derbas nekirin. û di wê wextê de ji Moabê zilamên her yekê xurt û her yekê egîdin li qasî 10,000 kesî xistin û tu kes xelas nebû. û Moab di wê rojê de di bin destê İsraîlê de nizm bû û welat 8 sal aramiyê dît. û li pêy wî Şamgarê lawê Anat hat û bi mesasa ganêran li 600 kesê ji Fîlîstiyan e xistin û ew jî İsraîlê xelas kir. Beşer çaremîn. û dîsa lawên İsraîl tiştên ku çavê xudan de xerabe kirin û Ehud miribû. û xudan wan ji qiralê Kenanê ya bîne ku li Hatsorê qiraletiyê dikere firotin û serokê artêşa wî Sîsera bû û ew bi xwe li Haroşet Goymê rûdinişt. û lawên İsraîl hewarê ji xudan re kirin. Ji ber ku 900 erebeyên wî yên cengê ên hesniye bûn û 20 salî pir te'del lawên İsraîlê re kirin. û di wê demê de jina Lapîdot pêxember Debora serveriyê li ser İsraîlê diajot. û pîrek di çiyayîya Efraîm de di navbera Rama û Beytelê de di binya dara xurmeya Deborayê de rûdinişt û lawên İsraîl bona daraziyê el dikişiyan cem wê. û şand û ji Kadeş Naftaliyê bangî barakê lawê Abînoam kir û jê re got: Ma Xwedaya İsraîlê xudan bi gotina here û ji lawên Naftalî û ji lawên Zebûn 10,000 kesî bigre cem xwe û bikişîne çiyayê Teborê emir neda. Wezê Sîserayê serokê artêşa ya bîn û erebeyên wî yên cengê û leşkerên wî bikişînin çemê Kîşonê. Cem te, wezê wî bidim destê te. û barak jê re got: Ger tu min re were, ez ê jî herim. Na, ger tu min re ney ez narim. û Debora got: Me heqaq ez ê bi te re herim. Lê dirêya ku tu yê tê de here, dê şerev neş te re be. Ji ber ku xudan dê Sîsera bidî destê pîrekekê. û Debora rabû û tevî barak çû Kadeşê. û barak Zebûlûn û Naftalî li Kadeşê civandin û 10,000 kes li pê wî derketin. û Debora jî tevî wî ilkişiya. û kenî heber ji lawên hova be ku xezûrê Musa bû, ji keniyan cihê veqetiya bû û heta darçolaya ku li Tisanayê ma ku li cem Kadeşê yî çadira xwe danî bû. û derketina barakê lawê Abînoamî ku derketiye çiyayê Taborê ji Sîsera re gihandin. û Sîsera hemû erebeyên xwe yî cengê 900 erebeyên Esinî û hemû netewa ku tevî wî ne ji Haroşet Goymê li çemê Kîşonê civandin. û Debora ji barak re got: Rabe, ji ber roja ku xudan Sîsera daye destê te ev roj e. Ma xudan li ber te derneket. û barak tevî 10,000 kesên ku li pê wî ne ji çiyayê Taborê daket. û xudan Sîsera û hemû erebeyên wî yên cengê û hemû artêşa wî li ber barak dan ber devê şûrê û xera kirin û Sîsera ji erebeya xwe yî cengê daket û peyetî reviya.
و برک حتی هروشت گوی می برا پی عربین جنگی و برا پی ارتش دان و همو ارتشا سیسرا بدوه شور بکتن تنه کسک جی نما لبله سیسرا به پیاتی رویا چادرا یا آلا پیرکیا کنی هبری جبر کو دنابرا یا بینی قرالی هات سوره و مالا کنی هبر دا اشتیه بو و یا البونا کو پرگینی سیسرا ربکی درکت و جره گوت وگر افندی من وگر جم من مترسه و وگریا جموی چادره و پیرک بلعه فکی و نخماند و جره گوت از رجا دکم هنه کاوه بده من کو از بخم جبر کو استی بومه و حبانا شیر وکر و پیدا و خوارن و نخماند وش پیرک را گوت لبر دوی چادره بسکنه و دیو سبه گرزلامک وره اشتره بپرسه و گلو تو کس لبر هیه ببیجه توی نا ببیجی و یا ایلا جنا هبر سنگه چادره راشت و نیرکود دسته خود گرت و هدیکا کت جمعی و سنگه بجنی گیمی وکتا و حتی که سنگ به عرده و چود تیده را بو جبر که او دخونا کرده و به حال بو و مر و آوای گاوا براک برا سیسر دا یا البانا پرگینیا و درکت و جیره گوت وره و زلامه کتولت گری نشان تبدم و ها جم پیرکی و آوای سیسر به مریتی راد کت و سنگ ده جنی گیمی ده بون به وی آوایی و روژه خوده یا بینه قرالی کنان البر لاوین اسرائیل نظم کرد و حتی که لاوین اسرائیل قرالی کنان یا بین هلاک کرن لدجی قرالی کنان یا بین دسته وان هر کچو خورتر بو بشا پنجمین و او روجدبارا و براکی لاوی آبینا هم ستراندن و گوتن جبر که سروگ لی اسرائیل سروکانتیه دکن جبر که نتویج دل خودان پیروز بکن یا قرالنو گهداری بکن یا میرنو گه بدن ازش خودان ره از بستریم ازش خدای اسرائیل خودان ره به مقامم بخوینم یا خودان گاوا توش سیر درکت گاوا توش بیارا ادوم پیش بچو عرد هجیا از منجی دلوب کرن بله عوران آف دلوپاندن لبر خودان چیایان لوی سینای لبر خدای اسرائیل خودان هجیان دروژن شام گاری لاوی آناته دروژن یا elde داویا کاروانان قطبون و روی درین چپده دچون لی اسرائیل داویا سروران قطبو بون حتی که از بدایکیل اسرائیل رابوم حتی که از دبورا رابوم داویاوان قطبو بون ایلا نو بجارتن و گاوه دریان ده جنگ بون لی اسرائیل دناوا 40,000 ده ما مرتال آنجی رمات دیتن دلی من جیان که درازیل اسرائیل دکنه ریه جیان که جدل خودن اسرائیل ریی خودم پیروز بکن یا ین کل کریس پی سوارد بن یا ین کل سر خالیچه ان رودنن و یا ین که دره ددمشن ببیجن جگالگالا ین که تیران دا آویجن دورتر لجین که آوی دکشینن لور کارن خودان ین راست دی اسرائیل کارن راست این سروریاوی ده ببیجن و گاوی نتوا خودان دا کتن دریان هشیار به یا دبورا هشیار به هشیار به هشیار به قصیده هم بخوینه رابه یا برک یا لاوی آبینوام دیلن خود به و گاوه ین معقول و ین کجبر نتوی مانه داکتن خدان بونا من لدجی عگیدان داکت جه افرایم ین که لامال کی ره دانه لپیته یا بنیامین دناوا ظلامین تده این کجما کیره دارازی دان و ین کج زبولونه چوی سردار دکشینن داکتن و ایشاکار به سروکین خود دبورا ربون ایشاکار هر چاوه باراک جیوسا بو لپیوی ایریشی گلیه کرن لجم چمن روبنه جدل گنگشین مزن چبون ما تو چماد ناوا گوانده بنا گهداری کرنا بلورا کو جکریان رتیت لخستن رونشت لجم چمن روبنه جدل گنگشین مزن چبون گیلا جوردنی ودتر رونشت و ما چما داندی کشتیان دما اشر لقراغا بحری راوستیا ولجم چمن خورونشت لجیم بلند این قاده زبولون و نفتالی نتوه کجانه خداویجن بیتاریا مرنه بون قرالان هاتن و جنگه کرن لتانا که لجم آوین مگیدو و گاوه قرالین کنانه جنگه کرن پرتالا زیویرا نهشتن سترکان جه عزمانا و جنگه کرن لدجی سیسرا جه دستکین خواه جنگه کرن چمه کیشونه او چمه مزن چمه کیشونه وان مالتن و برن یا جانه من تقویت گرت بن لنگان و گاوه رابونا هسپایال سر دولنگان جرابونا ین خورتی سر دولنگان نینوکین هسپان مهری لعرده خستن ملیاکت خدان گوت نالت اجمر ازره بکن به نالت گران نالت الگلوی بکن جبر که نا اتنا لیکاریا خدان لدج عگیدان نا اتنا لیکاریا خدان یا علا جنا کنی هبر بلاد ناوا پیرکان ده بزدهی پیروز به دناوا پیرکن چادره ده بزدهی پیروز به آوه خواست یا اشیر داوی بچوشکا بگان دو پیشکش کر
Deste xwe singê û destê xwe rastê li nîrkutê karkeran re berda û bi nîrkutê sîsera xist, serê wî eciqand û şikand û ji cenîkên wî ve qul kir û derbas kir. Lingên wî da ketin binî. Ket. Di cihê ku lêr û niştibû de bêcan ket. Dayika sîsera ji paş qefesê ji şivakê nihêrt û qêriya. Ma çima erebeya wî cengê ew qasî bi giranî tê? Çima meşa erebeyan wan dereng dimînin? Pîrekên wê yên bi hikmet bersivê dan wê û wî jî xwe bi xwe bersivê da. Bona her yekî qîzek, du qîz, bona sîsera ji talanê kincê boyax, ji talanê kincên boyax ya ku hatiye nexşandin, bi malê talanê bona üstiyê wê û her du aliyê hatine nexşandin, ma qey mala talanê nedîtin û li hev par nekirin. Ya xudan, bila hemû neyarên te bi vî awayî tu nebibin. Lêbeleyên ku ji te hez dikin, bila bibin mîna roja ku dihêza te de derdkeve û welat çel sal kete aramiyê. Beşa şeşemîn. Ulayên İsraîl ya ku çavê xudan de xerabe kirin û xudan heft salî wandan destê Midyanê. Û li dijî İsraîlê destê Midyanê xurt bû û ji ber Midyanê lawên İsraîl bona xwe cihên veşartinê ên li çiyê û şikert û bircan çêkirin. û wisa bû ku İsraîl her ku zat çandin, Midyaniyan û Amalekiyan û lawên rojhilatê derdiketin û li dijî wan derdiketin. û li dijî wan bi cih dibûn û heta ku bigêje Gaza, zadê erdê xera dikirin û dixwaze bila mîh be, an jî bila gabe, bila ker be, tu tiştekî xwedîkirinê li İsraîlê nedêştin. Ji ber ku ew bi heywan û çadırên xwe ve derdiketin. Bi piranî mîna kulyan dahatin. Hejmara wan û deveyên wan zêde bûn û bona xerakirina welêt dahatin wir. û ji ber Midyanê İsraîlê zaf nizm bû û lawên İsraîl qêrînê ji xudan re kirin. û wisa bû ku dema ji ber Midyanê lawên İsraîl ji xudan re qêriyan, xudan pêxemberekî ji lawên İsraîlê reşand û ji wan re got: Xwedayê İsraîlê xudan wisa dibêje: Min we ji Misrê derxistin û we ji welatê koletiyê derxistin û we ji destê Misriyan û ji hemûyên ku tengasiyê dibûn we ve azad kirin û wan ji ber we qewirandin û welatê wan dam we. û ji we re gotim: Ez Xwedayê we xudanim. Hûn ê ji îlahên Amoriyên ku hûn li welatê wan rûdinin netirsin. Lêbelê we gotna min guhdarî nekirin. û milyaketê xudan hat û dibin darçiloyê ya Abî Ezrî Yoaşê û li bajarê Ofrayê ye de rûnişt û Gideonê lawê Yoaş bona ku ji Midyaniyan birevîne, di mehsera xemrê de genim dikutiya. û milyaketê xudan xwe nîşanî wî da û jê re got: Ya Egîdê bimetirsî, xudan bi te re yî. û Gideon got: Ax efendiyê min, ger xudan bi me re be, ma çima ev tiştan hemûyan hatin serê min? Ve hemû niwazeyên ku bapîrê me bigotna, ma xudan me ji Misrê ve dernexistin ji me re digotin, li ku derê ne? Lêbelê xudan niha me avêtin û me dan destê Midyanê. û xudan lê nihêrt û got: Bi vê quweta xwe here û İsraîlê ji destê Midyanê ve xelas bike. Ma te neşandim. û jê re got: Ax efendiyê min, ma ez bi çi İsraîlê xelas bikim? Avay, malbata min li Manaşê yên herî xizanin û ez di mala bavê xwe de yê herî biçûkim. û xudan jê re got: Miaqaq ez ê bi te re bim û tu yê mîna zilamekî be li Midyaniyan bixe. û jê re got: Ger niha çavê te de xêrê dîtibim, di derbarî yê ku bi min re daxive tu yî de elemetekî nîşanî min bide. Ez rica dikim, heta ku ez werim û ji te re xelata xwe derxînim û wêdeynim ber te, ji vir neqete. û got: Heta ku tu şûnda were ez ê bimînim. û Gideon ket hundir û bi karikekê û ji efayekî arvan pîdeyên bê avên amade kirin û goşt xist selikekê û ava goşt xist beroşekê û wê anî bin darçiloyê û pêşkêş kir. û milyaketê Xwedê jê re got: Goşt û pîdeyên bê avên rayle û deyne ser vî zinarî û ava goşt birjîne. û wisa kir. û milyaketê xudan serê çoyê ku pê re bû, dirêj kir û da pîdeyên bê avên û goşt û ji zinarê ve agir derket û goşt û pîdeyên bê avên xwarin û qedandin û milyaketê xudan ji ber çavê wî winda bû. û Gideon dît ku milyaketê xudan e û Gideon got: Heyvax ya xudan, xudan, ji ber ku milyaketê xudan rûbirû dîtim. û xudan ji wî re got: Bila xweşîş te re be, metirse, lê nemre. û Gideon li wir pêşkeşîgehekê ji xudan re ava kir û navê xudan şalom lê kir. Heta îrojê hîn jî li bajarê Ofrayê Abî Ezriyayê. û wisa bû ku wê şevê xudan jê re got: Gayê bavê xwe, gayê wî duwem yê heft saliyê rayle û pêşkeşîgeha balê ya bavê xwe xera bike û eşera ya kulcem wê jê bike. û li ser gira vê bircê ji bo Xwedayê xwe xudan pêşkeşîgehek li gor usulê ava bike û gayê duwem rayle û bêzingên aşera ya ku tu yê jê bike pêşkeşiya şewitandinê pêşkeş bike.
û Gideon ji qulên xwe 10 zilamî raşt û mîna ku Xudan jê re gotibû çêkir, wisa bû ku ji tirsa maliyên bavê xwe û zilamên bajêr ji ber ku vî tiştî bi rojê nikaribû çêkira, şev çêkir. û zilamên bajêr sibehê zû rabûn û avay pêşkeşîgeha Baal xerab bû. Wa şeraya kulceme hatibû jêkirin û ser pêşkeşîgeha ku hatibû avakirin gayê duhem hatibû pêşkeşîkirin. û ji hevû din re gotin, ma kî vî karî kiriye? û lê geriyan û lêkolînê kirin û gotin, Gideonê lawê Yoaş vî karî kiriye. û zilamên bajêr ji Yoaş re gotin, lawê xwe derxîne ku bila bimre, ji ber ku pêşkeşîgeha Baal xera kir û ji ber ku aşeraya cem wê bû jê kir. û Yoaş ji hemûyên ku li hember wî sekinîne re gotin, ma hûn ê doza Baal bajon, an jî qey hûn ê wî xelas bikin. Her kî ku bona wî dozê bajo, dê sibehê bête kuştin. Ger îlah be, bila bi gotina yekî pêşkeşîgeha min xera kir dozê bajo. û bi gotina bila Baal li dijî wî dozê veke. Ji ber ku pêşkeşîgeha wî xera kir, wê rojê navê Yerub-Baal dawir. Wê gavê hemû Midyanî û Amalekîyan û lawên Rojelatê li cem hevciviyan û derbas bûn û di newala Yîzrayêlê de artêşgehê de danîn. û rihê Xudan hate ser Gideon û boriya te lêxistin û Abîezer li pey wî civiyan. û şandiyan ji hemûya Manaşê re şandin û ew jî li pey wî civiyan û şandiyan şandin Aşer û Zebûlûn û Naftalî û bona pêrgîniya wan derketin. û Gideon ji Xwedê re got, ger mîna ku te gotibû tu yê İsraîlê bi destê min ve xelas bikî, avay, avay, ez ê jî peşma herî deynim ser bên derê. Ger xunav tenê ser pêşmê be û ser hemûya erdê ziwayî hebe, wê gavê mîna gotina te ez ê bizanim ku tu yê İsraîlê bi destê min ve xelas bikî. û wisa bû. Ji ber ku dotira rojê zû rabû û peşmê guwaşt û ji peşmê xunav û tasekê av derxist. û Gideon ji Xwedê re got, bila hirsa te li dijî min sor nebe û ez hev vî carî bibêjim. Lê tenê vî carî ez ê peşmê biceribînim. Ji kerema xwe niha bila ziwayî ser peşmê be û ser hemûya erdê ve xunav vebe. û Xwedê wê şevê wisa kir û ziwayî tenê ser peşmê bû û ser hemûya erdê xunav vebû. Beşa heftemîn. û Yerub-Baal ew Gideon e û hemû neteweya ku pê re ne zû rabûn û ser kaniya Harodê artêşgehê danîn û artêşgeha Midyanê li rojavaya wan di newala ku li cem girê Moreyiyê de bû. û Xudan ji Gideon re got, bona ku ez Midyanê bidim destê wan, hejmara netewa ku li cem tenê zêdeyî. Yana dê İsraîl bi gotina destê min xelas kir, li dijî min pesnê xwe bide û niha bi netewê ve bide bihîstin û bibêje. Her kî ku ditirse û dilerize bila vegere û ji çiyayê gîla de şûn de vegere. û ji netewê 22,000 kes vegeriyan û 10,000 kes man. û Xudan jî Gideon re got, dîsa jî hejmara netewê zêdeyî. Wan daxîne avê û ez bona te li wir wan biceribînim û dê wisa bibe ku zilamê ku ji te re dê ev zilam bi te re here, dê bi te re here û zilamê ku dê bi te re nere gotibim, dê bi te re nere. û netewê bir ber avê û Xudan jî Gideon re got, tu yê her zilamê ku mîna kûçik bi zimanê xwe vedixwe, avê vedixwe cuda û her zilamê ku bona ve xwe li ser çongên xwe rûdine cuda deyne. û hejmareyên ku destên xwe dibin devê xwe û bi zimanên xwe vedixwin bû 300 kes. Lê belê hemûyên netewê yên din bona ku avê vexwin li ser çongên xwe rûniştin. û Xudan jî Gideon re got, ez ê te vî 300 kesên ku bi zimanên xwe vedixwin we xelas bikim û ez ê Midyaniyan bidim destên te û bila hemû netewe her kes herin ciyê xwe. û wan zewêde û boriyên netewê jî hilgirtin û hemûyên zilamê İsraîlê yên din her kes şandin çadırê wan. Lê belê wî 300 mirov li cem xweştin û artêşgeha Midyanê li aliyê wî jêrîn di newalê de bû. û wisa bû ku Xudan wê şevê jê re got, rabe dakeve artêşgehê ji ber ku wê dam destê te û ger tu ji daketinê ditirse tevî xulamê xwe pûra dakeve artêşgehê. û hela ka çi dibêjin, tu yê bibîze û paşî wê dê destên te xurt bibin û tu yê dakeve artêşgehê. Wê çaxê ew û xulamê wî pûra daketin cem zilamê biçek ên ku li cem artêşgeha wî ne û Midyanî û Amalekiyan û hemû lawên Rojelatê piranî mîna kulliyan di newalê de raketibûn û hejmara deveyên wan tune bû. Bi piranî mîna qumal qeraxa behrê û Gideon hat zilama xewnekê cevalê xwe re têdigihand û digot ku avay, xewnekê dîtim û avay. Somnekî jinanê ceh ber bi artêşgeha Midyanê veherikî û hat heta çadırê û lê xist û wê avêt û wê bi serî û binî kir û çadir ket erdê. û hevalê wî bersivê da û got, ev ne tiştekî din e. Tenê şûrê Gideonê lawê Yoaşê İsraîlî ye. Xwedê Midyan û hemû artêşê dan destê wî û
û sabû ku dema gidawan çîroka xewne û bi wêja wê bihîst secde kir û zîvirê artêşgeha İsraîlê û got: Rabin, ji ber ku Xudan artêşa Midyaniyan dan destên we. û 300 mirovî kirin sê kom û boriyan û cerên vala û di hundirê ceran de qendîlan dan destê wan. û ji wan re gotin: Li min binêrin û wisa bikin. û avay, dema ez werim qeraxa artêşgehê dê wisa bibe ku ger ez çi bikim hûn ê jî wisa bikin. Dema ez û hemûyên ku bi min re ne li boriyê bixin, li hemûya dora artêşgehê hûn ê jî li boriyê bixin. û bona Xudan û bona Gideon bibêjin. û Gideon û 100 kesên ku li cemin di destpêka goyîna navîn de dema hîn nû novedaran danîn ew giyaştin qeraxa artêşgehê û li boriyan xistin û cerên ku di destê xwe de ne şikandin. û her sê kom jî li boriyan xistin û ceran şikandin û qendîlan di destê xwe yî çepê de û bona ku lêxin boriyan di destên xwe yî rastê de girtin û bi gotina şûrê Xudan û yê Gideon qêriyan. û li dora artêşgehê herkes li cihên xwe sekinîn û hemûya artêşê baz dan û qêriyan û wan bizdandin. û 300 borî le xistin û Xudan şûrê herêkî li dijî hevalê wî û li dijî hemûya artêşê danî û artêş ber bi Tisererayê heta Beyt Şita heta sînora Abel Mehola ku li cem Tabatê reviya. û ji Naftalî û ji Aşerê û ji hemûya Manaşeyê İsraîliyan civiyan û bera pey Midyanê dan. û Gideon şandiyan ji hemûya çiyayiya Efraîm re şandin û got: Le hember Midyanê dakevin û ji pêşiya wan ve heta Beyt Barayê avan û Urdenê bigirin. û hemû Efraîmî civiyan û heta Beyt Barayê avan û Urdenê bi dest vexistin. û her di serokên Midyaniyan Oreb û Zeb bi dest vexistin û Oreb li zinarê Oreb kuştin û Zeb jî li mehsera xemrêya Zeb kuştin û bera pey Midyandan û seriyên Oreb û Zeb ji Urdenê wedetirê ji Gideon re anîn. Peşa iştemîn. û Efraîmî jê re gotin: Ma gava tu çûl dijî Midyanê cengê bi bang nekirina me ya ku tu me dikî çi ye? û bi dijwarî pêre ketin keftûleftê. û ji wan re gotin: Malcem kirina we ya ku niha ez dikim çi ye? Tiriyên ku ji ber restxerakirina Efraîm vedimînin ji zadê restxerakirina Abîezer neqençtirin. Xwedê serokên Midyanê Oreb û Zeb dan destên we û malcem kirina we ez karibim çi bikirema? Dema vê yekê got hêrsa wanî dijî wî aş bû û Gideon gihaşt Urdenê ew û 300 mervên westiyane. Lêbelê bera pey didin wir derbas kirin. û ji zilamên Sukot re gotin: Ez rica dikim somiyên nanan bidin netewa ku li pey min in. Ji ber ku westiyane û ez bera qiralên Midyanê Zebah û Tisalmûna didim. û serokên Sukotê gotin: Ma zenda Zebah û Tisalmûna qey niha destê te de yî ku em nan bidin artêşa te. û Gideon got: Bo vê yekê dema Xudan Zebah û Tisalmûna bidin destê min, ez ê bi kelemên çolê û bi qirş û qalan li goştên we bixim. û ji wir ilkişiya Penuelê û ji wan re jî bi vîya wayî got. Zilamên Sukotê çawa bersiv dabûnê, zilamên Penuelê jî wisa gotin. û bi zilamên Penuelê ve jî axivî û ji wan re gotin: Gava ez bi xweşî û silametî vegerim, ez ê vê quleyê xera bikim. û Zebah û Tisalmûna û qasî 15,000 kesê artêşa wan hemûyên ku ji artêşa lawên Rojilatê mane li kar korêbûn û 120,000 zilamên ku şûr bi kar tînin ketibûn. û Gideon ji Rojilata Nobah û Yokbeha ji rêya ku yên di çadiran de rûdinin derket û li artêşê xist ji ber ku artêş bêxem bû. û Zebah û Tisalmûna reviyan û bera pey wan da û bi her du qiralên Midyanê bi Zebah û Tisalmûna ve girtin û hemûya artêşê xera kir. û Gideonê lawê Yoaş ji Kaşa Heresê ji cengê vegeriya û xortekî ji zilamên Sukotê yî girt û jê pirsî û ew serokên Sukotê û kalepîrên wê heftê û heft kesî nivîsand û ji wî re got. û hat û ji zilamên Sukotê re gotin: Zebah û Tisalmûnayê ku we bi gotina ma zenda Zebah û Tisalmûna qey niha destê te de yî ku em nan bidin artêşa te. Bona wan qerfên xwe bi min re kirin avay Zebah û Tisalmûna. û kalepîrên bajêr û kelemên çolê û qirş û qalan rahiştin û bi wan re hînkariyê da zilamên Sukotê. û quleya Penuelê xera kir û zilamên bajêr kuştin. û ji Zebah û Tisalmûna re got: Zilamên ku wel Taborê kuştibûn çawa bûn? û gotin: Tu çawa be ew jî wisa bûn. Her yek mîna lawên qiralan bûn. û got: Birayên min, lawên dayika min bûn. Bona mafê Xudanê ku zindî ye, ger we wan bi saxtî bihiştana min we nedikuştin. û ji lawê xwe yekem yeter re got: Rebe wana bikuje. Lêbelê xweş şûrê xwe nekşand, ji ber ku ditirsiya, ji ber ku hîn ciwan bû. û ji Zebah û Tisalmûna gotin: Tu rebe û me bikuje.
Jiber ku zilam çawa be hêzayê Wîsayê û Gîdeon rabû û zeba Salmûna kuştin û heyvokên ku dostiyê deveyên wan de daliqandine rahiştin. û zilamên İsraîlê ji Gîdeon re gotin: Bila tu lawê te û lawê te serweriyê ji me re bikin, ji ber ku te me ji destê Midyanê ve xelas kirin. û Gîdeon ji wan re gotin: Ez serweriyê ji we re nakim û dê lawê min jî serweriyê ji we re neke, dê xudan serweriyê ji we re bike. û Gîdeon ji wan re got: Xwestekek min ji we ye. Bila herkes xelekên ku ji talanê raştine bidin min. Ji ber bonaka ew İsmaîlî bûn, xelekên wanî zêre bûn. û gotin: Em ê bi dilxweşiyê bidin û kincek li erdê raxistin û herî xelekên ku ji talanê raştibûn avêtin wir. û xeynî heyvok û kincên erxewanî yên ku li ser qiralên Midyanê bûn û xeynî zincîrên ku dostiyên deveyan de bûn, giraniya xelekên zêrîn ên ku wî dixwestin 1700 şekel zêr bûn. û Gîdeon ji wê efodekê çêkir û wê danî bajarê xwe Ofrayê û hemûya İsraîl li wir li pê wî zinê kirin û ji Gîdeon re û ji maliyên wî re bû dafikek. û Midyan li ber lawên İsraîl nizm bû û carekî din jî serê xwe ranekirin. û welat di rojên Gîdeon de 40 sal aramiyê dît. û yer û balê lawê Yoaş çû û li mala xwe rûnişt. Wehtê lawên Gîdeon ên ku ji nîjada wî de hatin hebûn, ji ber ku jinên wî pir bûn. û cariya wî ya ku li Şekemê rûdinin jî lawekî jêranî dinê û navê Abîmelek lê kir. û Gîdeonê lawê Yoaş di kalepîriya xweşik de mir. û di bajarê Ofrayê Abîezriyan de di gora bavê xwe Yoaş de hate binaxkirin. û wisa bû ku dema Gîdeon mir lawên İsraîl zî virîn û li pê Baalan zinê kirin û Baal berî ji xwe re kirin îlah. û lawên İsraîl xudan xwedayê xwe ê ku wan ji destê hemû neyarên ku li dora wanin azad kirine di bîra xwe de neanîn. û li gora hemû qenciya ku ji mala yer û Baal Gîdeon ji İsraîlê re kirine xêrê nekirin. Beşa nehemîn. û Abîmelekê lawê yer û Baal çû Şekemê cem dayîk û birayên xwe û van re û ji hemû eşîra dayîk û bavê xwe re axivî û got: Ez rica dikim ji hemû mêrên Şekemê re bidin bihîstin û bibêjin: Bona we kîjan qençtir e? Bila heftê kesî hemû lawên yer û Baal an jî tenê kesek serweriyê ji we re bike? û di bîra xwe de bînin ku ez hestî û goştê we me. û birayên dayîka wî hemû van gotinan bi giştikên mêrên Şekemê ve dan bihîstin û dilên wan ber bil pê Abîmelek çûnê ve çû, ji ber ku ew birayê me ye gotin. û ji mala Baal berît ve heftê parî zîvî dan wî û Abîmelek bi vana zilamên lîstok û dilbijok girtin û li pê wî çûn. û hat Ofrayê mala bavê xwe û birayên xwe heftê lawên yer û Baal li ser kevirekî kuştin. Tenê yotamê lawê yer û Baalê biçûk saxma, ji ber ku xwe veşart. û hemû zilamên Şekemê û hemûya Beyt Mîlo civiyan û çûn û li ber çiloya kevirê çıkandî ya Şekemê danêzaniya qiraletiya wî kirin. û ji yotam re giyandin û çû û ser girê çiyayê Gerîzimê sekînî û bi dengekî bilind qêriya û ji wan re gotin: Min guhdarî bikin, ya zilamên Şekemê, dê Xwedê jî we guhdarî bike. Di demekê de daran bona ku qiral ji xwe re mest bikin çûn û ji darê Zeytûnê re gotin: Ji me re be qiral. û darê Zeytûnê ji wan re gotin: Ez rûnêk û Xwedê û mirov di min de pesnayî dane berdim û herim li ser daran kil bibim. û daran ji darê Ejîrê re gotin: Tu were û ji me re be qiral. û darê Ejîrê ji wan re gotin: Ma ez şêriniya xwe û mêva xwe ya qenc berdim û herim li ser daran kil bibim. û daran ji Delîtê re gotin: Tu were û ji me re be qiral. û Delîtê ji wan re gotin: Ma qey ez xemra xwe ya nû ya ku Xwedê û mirovan kêfxweş dike berdim û herim ser daran xwe kil bikim. û hemûya daran çûn û ji kelema reş re gotin: Tu were û ji me re qiraletiyê bike. û kelema reş ji daran re gotin: Ger bi rastî jî hûn ê min ji xwe re bi qiraletî mesih bikin, de werin têkevin bin siya min, yana bila ji kelema reş ve agir derkeve û bila darên erzê ên Lubnanê bixwe û biqedîne. û niha ger we bi danêzaniya qiralkirina Abîmelek li gor maf û rastiyê kiribin û ger li dijî yer û Baal û mala wî bi qenciyê kiribin û xelata destên wî dabin wî, ji ber ku bavê min bona we cengê kir û canê xwe pêş ve avêt û we ji destê Midyanê ve azad kirin. û îro hûn dijî mala bavê min rabûn û welawên wî heftê kesî ser kevirekî kuştin û Abîmelekê lawê cariya wî ji mêrên Şekemê re kirin qiral, ji ber ku ew birayê we yî. Ger îroj wel dijî yer û Baal û mala wî li gora rastiyê û bi qenciyê kiribin, bi Abîmelek re kêfxweş bibin. Bila ew jî were kêfxweş be.
Gerevtune be, bilaj Abimelek ve agir derkeve, u merin şekemi, u beyt miloyu bukhun u bukadinin, u bilaj merin şekemi uj beyt miloyu agir derkevin u Abimelek bukhu bukadine. U yotan bazda, u reviya, u çu beri, uj berkuj birayı xu Abimelek ve detirsiyal vurrunişt. U Abimelek 3 sal ji İsrail'e rebu serok. U Xwedê ruhekî xerab şand nav Abimelek û mêrên Şekemê û mêrên Şekemê dijî Abimelek bi fenekiyê kirin. Da ku bila zordariya ku li heftê lawên yer û bal kirine, bila were ser wî û xwîna wan bila bi ser birayên wan Abimelekê ku wan kuştine û bi ser mêrên Şekemê ên ku bona birayên xwe bikujin destên wî xurt kirine bête danîn. O mêrên Şekemê li seriyên çiyayan jê re kemînê danîn û dirê de hemûyên ku ji cem wan derbas dibûn tazî dikirin. Ew jî ji Abimelek re tegiyandin. û galê lawê ebed û birayên wî hatin û derbasî Şekemê bûn û mêrên Şekemê bi wê ewle bûn. û derketin beyarê û tiriyên wan dan hev, pelixandin û şayiyan çêkirin û ketin malên îlayên xwe û xwarin û vexwarin û naletê ji Abimelek kirin. û galê lawê ebed got, ma Abimelek kî ye û Şekem kî ye ku em qultiyê jê re bikin? û ma karmendê wî jî ne Zebûl e? Ci zilamên Hamorê bavê Şekem re qultiyê bikin. Lêbelê ma çima em ê qultiyê jê re bikin? û xwezîka netewet destê min de ba. Wê gavê min ê Abimelek bavê ta. û ji Abimelek re got, artêşa xwe zêde bike û derkeve. û dema Zebûlê serokê bajêr gotinên galê lawê ebed bihîstin, hersa wî sor bû. û bi dizîka şandiyan ji Abimelek re şandin û gotin, avay, galê lawê ebed û birayên wî hatin Şekemê û avay zorê din bajêr bona ku li dijî te bisekine. û niha tu û netewet tevî te şevê rabin û li beyerê bikevin kemînê. û de wisa bibe ku dema sibehê roj derket derneket, tu ê zû rabe û êrişê bajar bike. û avay, dema ew û netewa ku tevî wî ne, li dijî te rabin, tu yê tiştê ku ji destê te ve tê, li dijî wî bike. û Abimelek û tevî wî hemûya netewê şevê rabûn û çar komî bûnê li dijî Şekemê kemînê avêtin. û galê lawê ebed derket û li cihê ketina deriyê bajêr sekinî û Abimelek û netewa ku tevî wî bûn ji kemînê rabûn. û gal netewê dît û ji Zebûl re got, avay, ji girên çiya neteweyek da dikeve. û Zebûl jê re got, tiştê ku tu mîna zilaman dibînî, siya çiyaya ne. û gal dîsa axivî û got, avay, ji nava welat neteweyek da dikeve. Ji rêya çiloya meno em jî birek tê. Wê gavê Zebûl jê re got, ka ew devê tê digot, ma Abimelek kî ye ku em qultiyê jê re bikin, nihal ku ye? Ma netewa ku te biçûk didît ne eve? De niha derkeve û van re cengê bike. û gal derket ber mêrên Şekemê û bi Abimelek re cengê kir. û Abimelek bera pey wî da û gal ji ber wî reviya û heta cihê ketina derî pir zilamên ku hatine lêxistin ketin. û Abimelek li Arûmayê rûnişt û Zebûl neşt ku gal û birayên wî li Şekemê rûnin û wan qewirandin. û wisa bû ku roja dir netewe derketin beyarê û ji Abimelek re giyandin. û netewe raşt û wan bi sê birî cuda kirin û li beyarê ketin kemînê û nihirt û avay. Netewê ji bajêr ve derdiketin û li dijî wan rabû û li wan xistin. û Abimelek û birên ku li cem wî bûn, pêş ve êriş kirin û li cihê ketina deriyê bajêr sekinîn û du bir êriş ser hemûyên ku li beyarê ne kirin û li wan xistin. û Abimelek hemûya wê rojê li dijî bajêr cengê kir û bajar bi dest ve xist û netewa ku di wê de ne kuştin û bajêr xera kir û xwe pêçand. û gava hemûyên mêrên Şekemê veya bihîstin ketin birca mala el berî tê. û civandina hemûyên mêrên quleya Şekemê ji Abimelek re hate giyandin. û Abimelek û hemû neteweya ku pêrene derketin çiyayê Salmonê û Abimelek bi virekî raj destê xwe û guliyekî ji daran ve jê kir û wêra kir û danî ser milên xwe û ji netewa ku li cem re got, vekirina min dîtin, de bilezin, hûn jî mîna min bikin. û hemûya netewê jî her yek guliyekî jê kirin û li pê Abimelek çûn û spartin bircê û ser wan agir bi bircê vexistin û teviya zilamên quleya Şekemê jî qasî 1000 kesî mêr û jin mirin. û Abimelek çû Tebetsê û li hember Tebetsê artêşgehê danî û wê bi dest vexist. û di nava bajêr de quleyek zexm hebû ve hemû mêr û jin ve hemû mêrên bajêr reviyan wir û li pê xwe girtin û derketin ser xaniyê quleyê. û Abimelek hate heta qulê û li dijî wê cengê kir û bona ku agir pêxe heta deriyê quleyê nêzik bû û pîrekek kevirê destarê ê ser avê serê Abimelek û serê wî şikand. û bilezî bangê xulamê xwe yê ku çekî wî hilgirtinê kir û jê re got, şûrê xwe bikişîne û min bikuje, da ku bila bona min pîrekekî wî kuşt nebêjin. û xulamê wî şûrê xwe tê de rakir û ew mir. û dema İsraîliyan mirina Abimelek dîtin, herkes çû cihê xwe.
Xwedê xerabiya ku Abîmelek bi kuştina heftê birayê xwe ji bavê xwe re kiribû, bi vî awayî lê wergerand. û Xwedê hemû xerabiya mêrên Şekemê li serê wan wergerandin û naleta temê lawê yer û bal hate ser wan. Beşa de emîn. û paşê Abîmelek bona İsraîlê xelas bike ji îşşakarê zilamek. Tolayê lawê poayê lawê dodo rabû û ew bi xwe li çiyayiya Efraîmê di Şamîrê de rûdinişt. û 23 sal serweriyê ji İsraîlê re kir û mir û li Şamîrê hate binavkirin. û li pêvî Yaîrê Gileadî rabû û 22 sal serweriyê li İsraîlê kir. û sîh lawê wî yên ku li sîh deşkî swar dibine bûn û sîh bajarên wan hebûn û ji van bajarên ku li Gileadê ne heta îroj Havot Yaîr tên gotin. û Yaîr mir û li Kamonê hate binavkirin. û dîsa lawên İsraîl tiştê ku çavê Xudan de xerabe kirin û ji balan re û ji astartiyan re û ji îlayên Aramê re û ji îlayên Saydayê re û ji îlayên Moabê re û ji îlayên lawên Amon re û ji îlayên Filîstyan re qultiyê kirin û Xudan berdan û jê re qultiyê nekirin. û li dijî İsraîlê hêrsa Xudan sor bû û wan ji Filîstyan re û ji lawên Amon re firotin. û duê salê de tehdê lawên İsraîl re kirin û tengasiyê dan wan û 18 salî hemû lawên İsraîl ên ku ji Urdinê wêdetir li welatê Amoriyên li Gileadê ne eciqandin. û lawên Amon bona ku li dijî Cihuda û Benyamîn û mala Efraîm re jî cengê bikin ji Urdinê ve derbas bûn û İsraîl zaf aciz bû. û lawên İsraîl ji Xudan re qeriyan û gotin, me li dijî te sûç kirin, ji ber ku me Xwedayê xwe berdan û ji balan re quletiyê kirin. û Xudan ji lawên İsraîl re got, ma min we ji Misriyan û ji Amoryan ji lawên Amon û ji Filîstyan xelas nekirin. Saydayî û Amalekî û Maonyan jî zorê dan we û we qerîn û hewarê ji min re kirin û we ji destê wan xelas kirin. Lê we jî min berdan û ji îlayên din re quletiyê kirin. Bo vê yekê ez carekî din we xelas nakim. Herin û ji îlayên ku we bijartibûn re biqêrin. Bila dema tengasiya we de ew we xelas bikin. û lawên İsraîl ji Xudan re gotin, me sûç kirin. Yê ku çavê te de qenc tête xuyanî kirin her çi be li gor wê ji me re bike. Lê belê tenê îroj me azad bike. û îlayên biyan ji nava xwe derxistin û ji Xudan re qultiyê kirin û ji ber tengasiya İsraîl canê Xudan aciz bû. û lawên Amon civiyan û li Gileadê artêşkeyê danîn. Lawê İsraîlê jî civiyan û li Mîspayê artêşkeyê danîn. û netewe serokên Gileadê ji hev û din re gotin, ev zilamê ku dê li dijî lawên Amon dest bi cengê bike gelo kî ye? De ew ji hemû gelên Gileadê re bibe serok. Beşa ezdan. û Yeftahê Gileadî mêrxasekî dilawêr bû û lawê fahişekekê bû û bavê Gilead bû. û pîreka Gilead jî jê re zarokan anîdinê û gava lawên pîrekê mezin bûn Yeftah qawirandin û jê re gotin, tu ji mala bavê me mêrasê ra neêle, ji ber ku tu lawê pîrekek dinî. û Yeftah ji birayên xwe ve reviya û li welatê Tobê rûnişt û zilamên bêkir li cem Yeftah civiyan û tevî wî êrîşan dikirin. û wisa bû ku paşî demekê lawên Amon li dijî İsraîlê rabûn cengê. û wisa bû ku gava lawên Amon li dijî İsraîlê rabûn cengê kalepîrên Gileadê bona ku Yeftah ji welatê Tobê bînin çûn û ji Yeftah re gotin, were û ji me re bibe serok û em li dijî lawê Amon ve cengê bikin. û Yeftah ji kalepîrên Gileadê re gotin, ma hûn ji min re nekerihîn û we min ji mala bavê min neqewirandin. û niha dema tengasiya xwe de çima hûn hatin cemin? û kalepîrên Gileadê ji Yeftah re gotin, em niha bona vê vegeriyan cem te, da ku tu jî me re vegere û li dijî lawên Amon tevî me cengê bike û tu yê ji me re ji hemûya gelê Gileadê re bibe serok. û Yeftah ji kalepîrên Gileadê re got, ger hûn bona li dijî lawên Amonê cengkirina min şûn de bibin û Xudan li ber min wan bide dest, ma zê ji we re bibim serok. û kalepîrên Gileadê ji Yeftah re gotin, bila di nava me de Xudan ji gotina me re bibe şade, me heqaq em ê li gora gotina te bikin. û Yeftah tevî kalepîrên Gileadê çû û netewe wî ji xwe re kirin fermandar û serok û Yeftah hemû gotinên xwe li Mîspayê li ber Xudan gotin. û Yeftah şandiyan ji qiralê lawê Amon re şandin û got, di navbera me de çi heye ku tu bona ku li dijî welatê min cengê bikî bi ser min vehat? û qiralê lawên Amon ji şandiyên Yeftah re gotin, ji ber ku dema İsraîl ji Misrê ve derket, ji Arnonê heta Yabokê û heta Urdinê dest da ser welatê min û niha bi aştiyê wê şûn da bide. û Yeftah dîsa şandiyan ji qiralê lawên Amon re şandin û jê re got, Yeftah wisa dibêje, İsraîl welatê Moabê an jî welatê lawên Amon nestendin. Hew dema ji Misrê derketin, İsraîl heta behra gewez di çolê de meşiyan û hatin Kadeşê û İsraîl şandiyan ji qiralê Edomê re şandin û got, ez rica dikim, ez ji nava welatê te ve derbas bibim. Lê belê qiralê Edomê guhdarî nekir
Uj kralê Moabê re jî şand, lêbelê wî jî nexwest û İsraîl li Kadeşê ma. û çolê de meşiya û dora welatê Edomê û welatê Moabê ve zîvirî û giyaş rojilata welatê Moabê û şetê Arnonê wêdetir bi cih bûn. Lêbelê neketin hundirê Sînorê Moabê, ji ber ku Sînorê Moabê Arnon bû. û İsraîl ji kralê Amoryan re ji Sîyonê kralê Heşbonê re şandiyan şandin û İsraîl jê re got: Em rica dikin ji hundirê welatê te ve em derbasî ciyê xwe bibin. û Sîyon ewle nebû ku dê İsraîl ji Sînorê wî ve derbas bibe, û Sîyon hemûya netewê xwe da hev û liya sê artêşgehê danîn û bi İsraîlê re cengê kirin. û Xwedayê İsraîlê xudan Sîyon û hemû netewê wî dan destê İsraîl û li wan xistin û İsraîl warê hemû Amoriyên ku li wir rûdinin bi milkî girt. û ji Arnonê heta Yabokê û ji çolê heta Urdunê hemû sînorên Amoryan bi milkî girtin. û niha Xwedayê İsraîlê xudan Amoryan ji ber netewê xwe İsraîl ve qewirandin û qey tu ê wana ji xwe re bike milk? Ma tu nikarî milkê ku îlahê te kemo ji dayê te ji xwe re bike milk? Yên ku Xwedayê me xudan ji ber me ve qewirandine, em ê jî wan ji xwe re bikin milk. û ma niha qet aliyek tê ji kralê Moabê balakê lawê tisî por ve qençtirê ye? Ma ew tu carî bi İsraîl re ketiye keftu levtê, an jî li dijî wan tu carî cengê kiriye? Ma 300 salê İsraîl li Heşbon û navçeyên wê û li Aroer û navçeyên wê û li hemû bajarên ku li warê Arnonê bûn, çima navbera vê demê de wan xelas nekirin? û min li dijî te sûc nekir. Lêbelê tu, bi li dijî min cengêkirinê ve xerabiyê min re dike. Xudanê ku serwere bila îro ji nava lawên İsraîl û di nava lawên Amon de daraziyê bike. Lêbelê qiralê lawên Amon gotinên ku Yeftah jê re şandibûn guhdarî nekirin. û ruhê Xudan hat ser Yeftah û ew ji Gîleadê û ji Manaşeyê ve derbas bû û ji Mîspeya ku li Gîleadê derbasî cem lawên Amon bû. û Yeftah pêşkeşiyê ji Xudan re pêşkeşî kir û got: Ger tu ê mehqeq lawên Amon bidî destê min, dê wê gavê wisa bibe ku dema ez bi selametiyê ji lawên Amon ve vegerim, yo ku bona pêrgîniya min bikin ji deriyên mala min ve derkeve, dê bibe yê Xudan û ez ê wê pêşkeşiya şewitandinê ve pêşkeş bikim. û Yeftah bona ku bi lawê Amon re cengê bike çû û Xudan wan dan destê wî. û ji Aroerê bigêje Mînnî tê 20 bajarî û heta Abel Keramî mê bi lêxistinek mezin li wan xistin. û lawên Amon li ber lawên İsraîl nizm bûn. û Yeftah hate Mîspayê, mala xwe û avayê, qîza wî bi tef û rexsan hate pêrgîniya wî û zaroka wî ya tekane bû. Ne law ne jî qîz, xeynî wê nîm bû. û wisa bû ku gavayê dît kincê xwe çirand û got: Hey wax qîza min, te pişta min xwar kir û tu jî bû yek ji yên ku min de eciqînin. Min ji Xudan re got: Êdî ez nikarim vegerim. û jê re got: Bavo, te ji Xudan re got, madem ku Xudan ji neyarên te ji lawên Amon ve bo te tolê hilda, çawa ji devê te derketibe wisa bike. û ji bavê xwe re got: Bila ji min re wisa bê te kirin. Min du mehî berde û ez herim û dakevim çiyayên jêrîn û tevî hevalên xwe ji qîzitiya xwe re bigirîm. û here got. û wê bona du mehî şand û tevî hevalên xwe çû û ser çiyayan bona qîzitiya xwe giriya. û wisa bû ku paşî du mehî vegeriya cem bavê xwe û li gora qewla ku dabû lê wisa kir. Lêbelê wê bi mêr nizanî bû û li İsraîlê bû kevne şop. û ji salê heta salê keçikên İsraîlê bona qîza Yeftahê Gîleadî, di salê de 4 roj bona şînê bigirin diçûn. Beşa 12 û zilamên Efraîmê civiyan û derbasî ber bi bakurê çûn û ji Yeftah re gotin: Ma çima tu bona ku bi lawên Amon re cengê bikî derbas bû û bona ku bi te re herin te bangî me nekirin? Em ê mala te li ser te vêxin. û Yeftah ji wan re gotin: Şerek mey mezin ya min û ya netewa min bi lawên Amon re hebûn û bangî we kirim û we min ji destê wan ve xelas nekirin. û gava dîtim ku hûn min ji destê wan ve xelas nakin, canê xwe girtim destê xwe û derbasî hemberî lawên Amon bûm. û Xudan wan dan destê min û ma îro çima hûn bona ku li dijî min cengê bikin derketin? û Yeftah hemû zilamên Gîleadî civandin û bi Efraîm re cengê kirin û zilamên Gîleadî li Efraîm xistin ji ber ku gotin: Ya yên Gîleadî, di navbera Efraîm û di navbera Manaşe de hûn revokên Efraîmin. û Gîleadî li hember Efraîmînyan bi hirkên Urdunê girtin. Wisa bû ku yek ji revokên Efraîmîyan dema digot: Ez ê derbas bibim zilamên Gîleadî, ma tu Efraîmiyê digotin. û ger bigotana wê gavê jê re di ela bibêje Şîbolet digotin. û zilam Sîbolet digot, ji ber ku nikaribû wê rast bigota, û wî digirtin û bi hirkên Urdunê de ser jê dikirin û di wê demê de ji Efraîmê 42,000 kes ketin. û Yeftah 6 sal li İsraîlê serweriya ajot. û Yeftahê Gîleadî mir û di bajarekî ji bajarên Gîleadê de hate binaqkirin.
û paşî wî ji Beytlehemê îpsan serveriyê li İsraîlê kir û sih lawên wî hebûn û sih qîzî şandin derve û ji derve sih qîzî bûna lawên xwe anîn. û heftê salî li ser İsraîlê serveriyê ajot û îpsan mir û li Beytlehemê hate binavkirin. û paşî wî Elonê Zebûlûnî serveriyê li ser İsraîlê kir û 10 salî li ser İsraîlê serveriyê ajot. û Elonê Zebûlûnî mir û li welatê Zebûlûnê li Ayalonê hate binavkirin. û paşî wî Abdonê lawê Hillelê Piratonî serveriyê li İsraîlê kir. û çel law û sih neviyên wî yên ku ser heftê dehşikî swar dibû nebûn û 8 salî serveriyê li ser İsraîlê ajot. Abdonê lawê Hillelê Piratonî mir û li çiyayiya Amalekiyan li welatê Efraîmê li Piratonê hate binavkirin. Beşa sezdan. û dîsa lawên İsraîliyê ku çavê Xudan de xirabe kirin û Xudan wan çel salî dan destê Filîstiyan. û ji nijada daniyan zilamekî Tisaroya bû û navê wî Manoah bû û jina wî Stewr bû û zarokan nedanî dinê û milyaketê Xudan bi pîrekê vexuyanî bû û jê re got: Avay, niha tu Stewrî û zarokan nîne dinê, lêbelê tu yê ducanî bibî û lawekî bîne dinê. û niha ez rica dikim tu carî xemr û heraqê venexwe û qet tiştekî mindar nexwe. Ji ber ku avay, tu yê ducanî bimînî û lawekî bînî dinê û divê guzan serê wî nekeve. Ji ber ku dê rehma dayîkê ji Xwedê re bibe nezîr. û dê ew dest pê bike û İsraîl ji destê Filîstiyan ve xelas bike. û pîrek hat û bi zilamê xwe re axivî û got: Zilamekî Xwedê hate cem min û xuyanîbûna wî mîna xuyanîbûna milyaketê Xwedê zehf bisawir bû. û kaş ku derê jê nepirsiyam û navê xwe jî ji min re negot. Lêbelê ji min re got: Avay tu yê ducanî bimîne û niha xemr û heraqê venexwe û qet tiştekî mindar nexwe. Ji ber ku lawik dê ji rehma dayîkê heta roja ku bimre ji Xwedê re bibe nezîr. û Manoah li ber Xudan geriya û got: Ya Xudan, ez lava dikim. Bila zilamê Xwedê ê ku te şandibû dîsa were û kamê bona lawkê ku bibe çi bikin hînî me bike. û Xwedê dengê Manoah bihîst û dema pîrek di zeviyê de rûniştibû milyaketê Xwedê dîsa hat cem wê, lêbelê zilamê wê Manoah nepêre bû. û pîrekê lez kir baz da û ji zilamê xwe re gihand û got: Avay, ew zilamê ku roja par hatibû cem min dîsa ji min re xuyanî bû. û Manoah rabû û li pêy pîreka xwe çû û hate cem zilam û got: Ma zilamê ku ji pîrekê re gotiye tu yî? û wî: Ez im got. û Manoah got: Niha gava gotinên te werin cî, dê daraziya derheqê zarok û karê wî de çi bibe? û milyaketê Xudan ji Manoah re got: Bila pîrek ji her tiştên ku jê re gotime xwe biparêze. Bila ji tu tiştê ku ji mêwa riz ve derdkeve nexwe û xemr û heraqê venexwe û tu tiştê mindar nexwe û bila bi her tiştê ku jê re emir kirime bigire. û Manoah ji milyaketê Xudan re got: Ez rica dikim, em te biezimînin û bona te karikekê amade bikin. û milyaketê Xudan ji Manoah re got: Tu min biezimînî jî ez ji nanê te naxwim û ger tu yê pêşkeşiya şewtandinê pêşkeş bikî, divê tu wê ji Xudan re pêşkeş bikî. Ji ber Manoah nizanî bû ku ew milyaketê Xudan e. û Manoah ji milyaketê Xudan re got: Ma navê te çi ye? Da ku dema gotinên te bên cî em te pîroz bikin. û milyaketê Xudan jê re got: Ma çima tu navê min dipirsî? Ji ber ku ew nayê tarîf kirin. û Manoah karik û pêşkeşiyanên raiştin û ser zinarê pêşkeşî Xudan kirin û milyaket tiştekî ku şaş dêle kir û Manoah û jina wî lê dinihêrtin. Ji ber ku dema agir ji ser pêşkeşîgehê bilind dibû, wisa bû ku milyaketê Xudan tevî agir hilkişiya û Manoah û jina xwe lê dinihêrtin û bi ser dev û rû xwe avêtin erdê. û milyaketê Xudan carekî din ji Manoah û jina wî re nehat xuyanî bûn. Wê gavê Manoah fêm kir ku ew milyaketê Xudan e. û Manoah ji jina xwe re got: Me heqaq em ê bimrin, ji ber ku me Xwedê dîtin. û pîreka wî jê re got: Ger Xudan bixwesta ku me bikuşta, dê pêşkeşiya şewtandinê û pêşkeşiyanên ji destê me re neişta û hemûya van tiştan dê nîşanî me nedana û divê demê de tiştê mîna vêyan nedana bihîstin. û pîrek lawekî anî dinê û navê Şimşon lê kir û lawik mezin bû û Xudan wî pîroz kir. û di navbera Tisora û Eşteolê li mehane danê de ruhê Xudan dest pê kir û pêş de ajot. Beşa çardan. û Şimşon dake Timnayê û li Timnayê pîrekek ji xîzên Filîstiyanê dît. û derket û ji dayîk û bavê xwe re gihand û got: Li Timnayê pîrekek ji xîzên Filîstiyan dîtim û nawa wê bi jinetî ji min re bistînin. û dayîk û bavê jê re gotin: Ma qey di nava xîzên birayên te de an jî di nava hemûyan netewê me de pîrek nîne ku tu bona ku ji Filîstiyên bêsûne jinê bistînî diçe? û Şimşon ji bavê xwe re got: Wê ji min re bistîne.
Jiber ku ew bi çavê min ve xweş tê te xuyanî kirin. Lêbelê dayîk û bavê wî nizanîbûn ku ev ji Xuda ne. Jiber ku li dijî Filîstiyan li Fersendê digeriya. Û wê demê Filîstî serwerê İsraîlê bûn. û Şimşon tevî bav û diya xwe dake Tîmnayê û hatin rezên Tîmnayê û avay şêrek ciwan bi gurmînî derket hemberî wî. û Ruhê Xudan bi hêz hat ser wî û mîna karkekê bike du parî, şêr kir du parî û tu tiştek destê wî de tune bû û kirina xwe ji dayîk û bavê xwe re negot. û daket û pîrekê re axivî û bi çavê Şimşon re xweş hate xuyanî kirin. û paşî demekî din bona ku pîrekê rayê le vegeriya û bona ku laşê şêr bibîne ji rê ve çewt bû û avay di laşê şêr de komikekî mêşa û hungive bû. û hungivê raş nav lepên xwe û dema di meşiya xwar û çû û hat cem bav û dayika xwe û da wan jî û xwarin û ji wan re negot ku hungiv ji laşê şêr ve raştiye. û bavê dake cem pîrekê û Şimşon li wir ziyafetekê çêkir. Ji ber ku yên ciwan wisa dikirin. û wisa bû ku dema wî dîtin bona ku pêre bin sî hevalî raştin. û Şimşon ji wan re gotin: Na ez pirsikekê ji we re bibêjim. Ger hûn di het rojê ziyafetê de wê bibînin û ji min re bibêjin ez ê sîh kincên kitanî û sîh kincên bargirî bidim we. Lêbelê ger hûn ji min re nebêjin wê gavê hûn ê sîh kincên kitanî û sîh kincên bargirî bi min din. û jê re gotin: Pirsoka xwe bibêje ku em wê bibihîzin. û ji wan re got: Jiyê ku dixwe ve xwarin derket û jiyê xurt ve şêranî derket. û sê roj hêz nanîn û pirsokê negihandin. û wisa bû ku di roja heftan de ji pîreka Şimşon re gotin: Zilamê xwe bixapîne ku bila pirsokê ji me re bibêje. Yana em ê tev mala bavê te bişewitînin. Ma we bona şêlandinê bangî me kirin, ne wisayî? û pîreka Şimşon li ber wî geriya û got: Tu hew ji min dikere he û ji min hez nake. Te pirsokê ji lawên netewa min re gotin û te ji min re negot. û jê re got: Avay, ma min ji dayîk û bavê xwe re negotiye, qey ez ê ji te re bibêjim. û heft roj di domahîka ziyafetê de li ber wî giriya û wisa bû ku di roja heftan de ji pîrekê re got. Ji ber ku zaf tengasiyê didawî û pîrek pirsokê ji lawên netewa xwe re gotin. û zilamên bajêr di roja heftan de berî ku roj biçe ava Şimşon re gotin: Ma jungivê şêrîn çi heye? û şêr xurttir çi heye? û ji wan re gotin: Ger we bi çêleka min a ciwan cot neajotbana we nikarîbûn pirsoka min bidîtana. û Ruhê Xudan bi hêz hate ser wî û daket Aşkelonê û ji wan li sîh kesî xistin û kincên wan raiştin û kincên bargirî dan yên ku pirsokê giyandine. û hirsa wî sor bû û derket mala bavê xwe. Lêbelê jina Şimşondan yê ku pêre hevaltiyê dikir. Beşa panzdan. Lêbelê paşî demekî din di rojên çinandina genim de wisa bû ku Şimşon tevî karikekê serîkî da jina xwe û got: Ez dixwazim têkevim odê cem pîreka xwe. Lêbelê bavê pîrekê neeş ku têkeve hundir. û bavê wê got: Bi rastî ez difikirim ku tubtûmî jê dikere he. Ji ber vê yekê wê da mevalê te. Ma xuşka wê yî biçûk jê hîn jî naxweşiktir e. Ez rica dikim bila devla veya ew bibe ya te. û Şimşon ji wan re gotin: Îcar jî ez xerabiyê Filîstiyan re bikim, ez ê ji ber wan bêsûj bibim. û Şimşon çû û sê set çeqel girtin û pêtalan raiştin û çeqelan terîb teriyan zîvirandin û pêtalekê xist nav du teriyan. û pêtalan vê xistin û berda zadên Filîstiyan û koman û zadan û zeytûngehan jî şewitandin. û Filîstiyan gotin: Ma kî vêya kir? û gotin Şimşoyê zavayê Tîmnayê kir. Ji ber ku jina wî raişt û da hevalê wî. û Filîstî derketin û jin û bavê wê de agir de şewitandin. û Şimşon ji wan re gotin: Ger hûn wisa bikin ez ê muheqaq tolê ji we eldim û paşî wê ez ê dest bikişînim. û bilêxistinekî mezin bi tomîl wan xistin û daket û di quntara zinara Eytamê de rûnişt. û Filîstî derketin û li Cihudayê artêşgehê danîn û li lehiyê belav bûn. û zilamên Cihuda gotin: Ma çima hûn li dijî me derketin? û gotin: Bona ku em Şimşon girê bidin û her çi bi me kiribe wisa bikin derketin. û ji Cihudayê 3000 kes daketin quntara zinarê Eytamê û Şimşon re gotin: Ma tu nizanî qey Filîstî serwerên me ne? û veya ku tu bi me dikî çi ye? û ji wan re gotin: Wan çi bi me kiribin min jî wisa ji wan re kir. û ji wî re gotin: Em bona ku te girê bidin û te bidin destê Filîstiyan daketin. û Şimşon ji wan re gotin: Bona ku hûn ê li min nexin sondê bidin. û pêra axivîn û jê re gotin: Na, lê tenê em ê te girê bidin û bidin destê wan û em ê tu carî te nekujin. û wî du benê nû ve girê dan û wî ji zinarê ve derxistin. Dema hatin lehiyê Filîstiyan derketin pêşiya wan qêriyan û Ruhê Xudan bi hêz hat ser wî û benên ku ser milên wî bûn, bûn mîna kitana ku di agir de şewitiye û ben ji destê wî ketin.
و استیکی چنگا کرکی یا تزه دید و دسته خود دریش کر و راشت و بوی لحزار کسی خست. و شیمشون گوت به استی چنگا کر کومک دکم به استی چنگا کری لحزار کسی خستم. و سابو که دما آخافتنی قداند استی چنگیج دسته خو و آوید و جوه دریر رامت لیه هاته گوتن. و ضعف تیبو وش خدان را هوار و فریاد کر و گوت تب دسته قوله خواه و خلاصیا مزنده اونها ازش بیاویه و بمرم و بکرم دسته به سنتان. و خدان کرتالا لحیه قلشاند و جیر آف درکتن و وخوار و رحیو زیوری و وجیا جبر ویه که ناوی انها کورل ورکرن. حتی ای روژه لحیه ای و وید روژه فیلیستیان ده 20 سالی سروری سر اسرائیل کر. بشه 16 و شیمشون چو گازای اولور فایشکه که دید و کت جمعی وش گازایان رب گوتنا شیمشونا تفر آگاهی آته داین. و دورا یگرتن و تومیا شوه ده دریه باجر دل دجیوی ده کمین دمان و بگوتنا دما روژله امیوی بکجن. ده تومیا شوه ده خواتف ندان. و شیمشون حتی نیوه شوه راکت و نیوه شوه رابو و پرکین دریه باجر و به هر دستون وی گرتن و تاوی زنده وان جور قطاندن و وان هلگرتن سر ملین خواه و هلکشاندن سر چیایی که لهمبری هبرونیه. و پاشی او سابو که دنوالا سوره که ده جی پیرکه که حسکر و ناوه دلیلا بو. و میرم فیلیسیان درکتن جم پیرکه و جیره گوتن. وی بخاپینه و بینه رکا هزاویا مزند کده و بانا که وی گره بدن و نظم بکن کامه بچه دسر ده درکون. و امی هر یک 1100 پاریزی وی بدن ته. و دلیلا شیمشون را گوت. از رجا دکم کاج من را بیجه هزات چه دی و بانا نظم کرنات دوی تب چه بیتا گریدان. و شیمشون جیره گوت گر منجه حفظ جیین که حشک نبونه گره بدن از اوی گاوه لواز بم و ببم مینا ظلامه کیدن. و میرم فیلیسیان حفظ جیین که حشک نبونه درخستن جم پیره که و وان شیمشون گره دا. و دودا ناوین ده ظلام پیره که این که کمین آوه تبونه بون. و پیرک جیره گوت فیلیسیاناتن سر تیا شیمشون. و جیان مینا که تلا پرتکه با آگر بکه و چاوا دشکه و ساشکاندن و قوتاوی نات فهم کرن. و دلیلا شیمشون را گوت آوای تا قرفه خوب من را کر و تدروان جمن را کرن ناز رجاد کم جمن را بیجه ما تیوب چی بیتا گریدان و جیره گوت گر ببینن که دکار ده نات نشغلاندن من باش کره بدن و گاوه از الاواز بم و ببین مینا ظلام اکیدن و دلیلا بنن نه راشتن و وان را شیمشون گریدان و جیره گوت فیلیستی بسر تبعاتن یا شیمشون و ین کد کمینه ده بون دودا نوین درونشته بون و سر ملین خواه وان مینا تا شکاندن و دلیلا شیمشون را گوت حتی ناتا قرفه خوب من را کر و درانج من را گوتن کان آج من را بگینه تویب چه بیتا گریدان وش پیرکی را گوت گر تحت گلیه سری من تاوی رسه برسینی و پیرکی بسینگه خوب زخماند و جه را گوت فیلیستی بسر تبعاتن یا شیمشون وش خواه خواهشیار بو و سینگا دزگه و رسی قطاندن و جه را گوت گاوا دلیتا نب من را به تو چاوا اشتا حزدکم دبیجی افسه جاره تو قرفه خوب من دکی و تجمن را نگوت که که هزاته مزند چه دی. او سابو که گواب گوتنین خواه هر روز زوره داوی و جیره بو سرشی و جانوی درجه مرنه ده تنگ بو. و حمویا دلی خواه جی پیرکی را وکر و جیره گوت. گوزان بسری من و نکتیه. جبر که اج رحمه دایی که و جی خوده را نزیرم. گر از خاکور بکم دوی گاوه ازامن جمن و بچه و زلاواز ببم. و ببم مینا هر زلام اکیدن. و گاوا دلیل دید که حمیا دلی خوژه را وکر آگاهی شاند و بانگی میرم فیلیستیان کرن و گوت وی دمیجی درکوین جبر که حمیا دلی خوژمن را وکر و میرم فیلیستیان جم پیرکی و درکتن و زیب ده دسته خود آنین و سر چونگین خواه وی بخواه و بر و بانگی ظلام کی کر و حفت گلین سری وی کور کرن و دست به نظم کرناوی کر و هزاوی سروی و چو و پیرکی گوت فیلیستی بسر تبعاتن یا شیمشون وش خوا خوشیار بو و گوت مینا دربندن از خوالو وشینم و درکبم لبلی نزانی بو که خدان جه وقتیایی و فیلیسیان پیگرتن و چاوی درخستن و ویداخستن گازای و بزنجیرن تونجی و ویگریدان و دگیرتیگه ده آشه دزیوراند و پاشی که کر بو پوره سریوی دست به دریجبونه کرن و میرن فیلیسیان بونا کج الهین خدا گون را قربانه کی مزن سرجه بکن و شایه بکن جویان و گوتن الهی من نیار مشیم شونده دسته مه و نتوی ویدیتن و شکریه جلای خوره کرن جبر که گوتن الهی من نیار مه یک و ولاته مه خرا کریه و جمه پر کسان کشتنه دا دسته مه و سابو که دما دلیوان کف خوش بون گوتن
Bangî Şimşon bikin ku bila me kêfxweş bike û ji girtîgehê bangî Şimşon kirin û li ber wan lîst û wî di nava stûnan de sekinandin û Şimşon ji xortê ku bi destê wî vegirtiye re got min ber de ku ez destê xwe stûnên ku mal li ser sekînin de debidim û xwe bispêrim wan û xanî bi jin û mêran ve tijî bû û hemû mîrên Filîstyan li wir bûn û qasî 3000 zilam û pîrek ên ku lîstika Şimşon temaşe dikirin li ser xanî bûn. û Şimşon ji Xudan re feryadê kir û got: Ya Xudan, Xudan ez dava dikim, min di bîra xwe de bîne û ez dava dikim tenê vê carê ya Xwedê min qurt bike û ez ji Filîstyan bona her du çavê xwe di derbikê de tolê bistînim. û Şimşon her du stûnên navîn ên ku xanî ser sekiniye girtin û bi wan bi destê xwe yî rastê biyekî û bi destê xwe yî çepê jî yêdin ve spart. û Şimşon ez jî tevî Filîstyan bimirim got. û bi hemû quweta xwe xwar bû û xanî bi ser mîran û bi ser hemû netewa ku têde bûn veket. û miriyên ku di mirina xwe de kuştibûn, ji yên ku di jiyana xwe de kuştibûn zêdetir bûn. û birayên wî û hemû maliya bavên wî daketin û wî rakirin û derxistin û wî di navbera Tisora û Eştaolê de di gora bavê wî Manoah de binax kirin. û 20 salî serweriyê li İsraîlê kiribû. Beşa hevdean. û ji çiyayiya Efraîmê zilameke bû û navê wî Mîka bû. û ji dayika xwe re got: Ji ber 1100 parî zîvên ku ji te hatine dizîn te naletê lê anî û wê bi min ve da bihîstin. Avay, ew zîv bi min re ye. Ez wê rahiştim. û dayika wî got: Lavê min, bila jaliyê Xudan ve pîroz be. û 1100 parî zîvî şûnda da diya xwe û diya wî got: Bona ku putekî qewertî û yekî rijandî çê bikim zîvê bona lavê xwe jaliyê xwe ve bi tûmî ji Xudan re pîroz kiribûm û niha ez ê wê şûnda bidim te. û dema zîvan şûnda da diya xwe, diya wî 200 parî zîv rahiştin û wan dan zêrkar û wan kirin putekî qewertî û putekî rijandî û li mala Mîka bû. û mala Mîka ya îlahan hebû û efodê û terafîm çêkir û bona lawekî xwe tirxan kir û bû kayînê wî. Di wan rojan de li İsraîlê qiral tune bû. Herkes yek û çavê xwe de rastê dikir. û ji Beytlehem Cihudayê ji nijada Cihuda zilamekî ciwan hebû û ew Lewî yî bû. Li wir mêvan bû û ew zilama bonal cihê ku bibînî bibe mêvan ji Beytlehem Cihudayê ji bajêr veçû û demarê wîtiyê dikir hate çiyayiya Efraîmê mala Mîka. û Mîka jê re got: Tişkû derê tê? û jê re got: Ez Lewî yek ji Beytlehem Cihudayê me û bonal cihê ku bibînim bibim mêvan diçim. û Mîka jê re got: Bi min re rûnê û ji min re bibe bav û kahîn û ez ê salê 10 parî zîv û qatekî kinc û xwarina te bidim te. û yê Lewî pê re çû û Lewî bi wî zilamî re rûniştinê razî bû û zilamê ciwan jê re bû mîna yek ji lawên wî ne. û Mîka yê Lewî yî tirxan kir û zilamê ciwan bû kayînê wî û li mala Mîka bû. û Mîka got: Niha ez dizanim ku dê Xudan qencê min re bike, ji ber ku yekî Lewî ji min re bû kahîn. Beşa hejdean. Di wan rojan de li İsraîlê qiral tune bû û di wan rojan de nîjada daniyan bona ku rûnin ji xwe re li mêrasê digeriyan. Ji ber ku heta wê rojê di nava nîjadên İsraîlê de jê re mêras neketibû. û lawên dan bona ku cehtiyê ji welêt re bikin û bona ku lêkolînê bikin, ji eşîrên xwe ji hemû hejmarên xwe ji Tisora û ji Eştaolê 5 zilamî egîdên dilawer şandin û ji wan re gotin: Herin lêkolînê li welêt bikin. û ew hatin çiyayiya Efraîmê mala Mîka û li wir şev bi hêrka xwe kirin. û demal cem mala Mîka bûn dengê zilamê ciwan yê Lewî yî nas kirin û ber bi wê derê çûn û jê re gotin: Kî te anî vê derê? û tu li vê derê çi dikî? û çî te li vê derê yî? û ji wan re got: Mîka vana ji min re kir. Bi heqê xwe min girt û ez bûm kayînê wî. û jê re gotin: Em rica dikin ji Xwedê bipirse, da ku rêyan li ser diçin, dê ji me re bioxir be em pê bizanibin. û kayîn ji wan re got: Bi xweşiyê erin, rêya ku hûn tê de diçin li ber Xudan e. û her 5 zilam çûn û giyaştin layişê û netewa ku tê de yî dîtin ku bêxem bûn. û li gora kevneşopa sayda yan bi aram û ewle bûn. û li welê tu xwedî daraziyek, yê ku di karekî de zorê bide wan tune bû û ew ji sayda yan dûr bûn û bi tu kesî re karekî wan tune bûn. û hatin Tisora û Eştaolê cem birayên xwe û birayên wan ji wan re gotin: Ka ve çi kirin? û gotin: Rabin û em li hember wan derkevin. Ji ber ku me welêt dîtin û avay, zaf qence. Ma hûn hîn li cihê xwe disekinin? Ti çûna bona ku welat bi milkî girtinê de û diketina wir de hûn teraliyê mekin. Dema hûn herin hûn ê bigêjin ser neteweyek bêxem û welat ji her alî ve firehe. Ji ber ku Xwedê wê daye destên we.
ciyekî wisa ku heçî tiştên ku li dinê ne li wir nekêmin. û ji wir ji tisora û eştaolê ji nîjada daniyan 600 kesên ku çekên cengêl xwe xemilandine koş kirin. û derketin û li Cihudayê li Kiryat Yearimê koş danîn. Ji ber vê yekê heta îroj ji wê derê re mehane dan tête gotin. Avay li paşî Kiryat Yearimê ye. û ji wir derbasî çiyayiya Efraîmê bûn û hatin mala Mîka. û pênc zilamê ku bona sixuriyê li welatê Layişê bikin bersivê dan û ji birayê xwe re gotin. Ma hûn dizanin divan xaniyan de efod û terafîm û putê qewartî û putê rijandiyê ne û niha hûn biryarê bidin. Kewne çi bikin? û ber bi wir veçûn û hatin mala zilamê ciwan malayê Lêwî hatin mala Mîka û hal û xatirê wî pirsîn. û ji lawên dan 600 zilamên ku çekên cengêl xwe kiribûn di cihê ketina derî de sekinîn. û pênc zilamê ku bona sixuriyê li welat bikin çûbûn derketin û ketin wir û putê qewartî û efod û terafîm û putê rijandî rahiştin. Kaîn jî li cem 600 zilamên ku çekên cengêl xwe kiribûn li cihê ketina derî de sekinî bû. û gava û ketin mala Mîka û putê qewartî û efod û terafîm û putê rijandî anîn Kaîn ji wan re got, hûn çi dikin? û jê re gotin, hiç be, destê xwe deyne ser devê xwe û bi me re were û ji me re bibe bav û Kaîn. Ma ji zilamekî re Kaîn bûn, an jî di İsraîlê de ji eşîrekê û ji nijadekê re Kaîn bûn bona teqence. û dilê Kaîn kevxweş bû û efod û terafîm û putê qewartî rahişt û di navbera netewê de meşiya. û vegeriyan û çûn û zarokan û heywanan û pertalan danîn ber xwe. Dema û ji mala Mîka ve bi dûr ketin, zilamên ku di malên li cem mala Mîkanê de civiyan û giyaştin lawên dan û bangî lawên dan kirin û an wece xwe zîvirandin û ji Mîka re gotin. Ma çî te heye ku tu civiya? û got, we Kaîn û îlayên ku çêkir me rahiştin û birin, wê dî ji min re çi ma? Ma çawa hûn ji min re dibêjin çî te heye? û lawên dan jê re gotin, bila dengê te di nava me de nêbihîstin. Yana zilamên ku canê wan şewitiye dê bikişin ser we û tu yê canê xwe û canên gelê maliyên te winda bike. û lawên dan birêya xwe veçûn û dema Mîka dît û ew ji wî xurttirin zîvirî û çû mala xwe. û ew tiştên ku Mîka çêkirine û Kaînê wî rahiştin û hatin Layişê cem neteweyek bi aram û pêewle û wandan ber şûrên xwe û agir bi bajêr vexistin. û xelasker tu nebû, ji ber ku ew ji Saydayê dûr bûn. û tu karên wan bi kesekî re tu nebû û di newala ku li cem Beyt Rehobê bû. û bajêr ava kirin û tê de rûniştin. û li gora navê bapîrê xwe dan, yê ku ji İsraîlê hatiye dinê navê dan li bajêr kirin. Lêbelê di destpêkê de navê bajêr Layîş bû. û lawên dan putê qewartî bona xwe çikandin û heta ku welêt birin sirgunê Yonatanê lawê Gerşomê lawê Musa ew bi xwe û lawên wî ji nîjada daniyan re bûn Kaîn. û di hemû rojên ku mala Xwedê li Şîloyê bû, putê qewartî yê ku Mîka çêkiribû bona xwe çikiya yîştin. Beşa 19 Wisa bû ku di wan rojên ku li İsraîlê qiral tune bû de, Lêwî yekê ku di paşî çiyayiya Efraîmê de mêvanî hebû û ji Beytlehem Cihudayê cariyekê ji xwe restend. û cariya wî li dijî wî zinê kir û ji cem wî çû Beytlehem Cihudayê mala bavê xwe û qasî 4 mehîl wirma. û mêrê wê rabû û bona ku ji dilê wê re bibêje û pîrekê şûnda bîne li pê wê çû û li cem wî tevî xulamê wî 2 heb ker hebûn û pîrekê wî anî mala bavê xwe û gava bavê pîreka ciwan wî dît bi kêfxweşiyê derket pêşiya wî. û xezûrê wî bavê pîreka ciwan desta ser wî û 3 roj pê re rûnişt û xwarin û vexwarin û li wir şevîniya xwe kirin. Wisa bû ku roja çaremîn sibehê zû rabûn û zilam bona ku here rabû û bavê pîreka ciwan ji zavê xwe re got, bi pariyekî nan dilê xwe bizexmîne û paşî wê hûnê biçin. û rûniştin û her du pev re xwarin û vexwarin û bavê pîreka ciwan ji zilam re got, ez rica dikim bona şev bi hirkê razî bibe û bila dilê te xweş be. û zilam bona ku here rabû ser pêlan û xezûrê wî zorê da wî û rûnişt û dîsa şeva xwe li wir derbas kir. û roja pêncan bona ku here sibehê zû rabû û bavê pîreka ciwan got, ez rica dikim dilê xwe bizexmîne û heta ku roj biqede kêfxweşiyê bikin û her du jî xwarinê xwarin. û gava zilam cariya wî û xulamê wî bona ku biçin rabûn, xezûrê wî bavê pîreka ciwan jê re got, avay roj digihêje êvarê, ez rica dikim şeva xwe li vir biborînin. Avay hewl maye roj biqede, şevê li vir biborîne û bila dilê te şav be û sibê tu yê zûyê birêya xwe vebiçî û bigê ji çadira xwe. Lêbelê zilam nexwest ku şeva xwe biborîne û rabû û çû û giyaş temberê Yebûsê, ew Orşelîm e û tevî wî 2 kerên bi cilik hebûn, cariya wî jî li cem wî bû. Hîna ew nêzîkî Yebûsê bûn, roj hema çûbû ava û xulam ji efendiyê xwe re got.
Ez rica dikim, were û em ber bi vî bajarî Yebusiyan çewt bibin û şeva xwe li wir biborînin. û efendiyê wî jê re got, em bi bajarê ku yê biyanên ne ji lawên İsraîlê ne çewt nebin, lêbelê em ê derbasî Gîbeayê bibin. û ji xulamê xwe re got, were em nêzîkî ji van cîhan yekî bibin û em ê li Gîbeayê an jî Ramayê şeva xwe biborînin. û derbas bûn û çûn û gava nêzîkî bajarê Gîbeaya Benyamîn bûn, roj li ser wan çû ava. û bona ku bikevin Gîbeayê û li wir şeva xwe biborînin, bi wir ve çewt bûn. û ew ket û di qada bajêr de rûnişt û ji ber bona ku şeva xwe biborînin, tu kes wan nedigirtin malên xwe. û avay, zilamekî kalbûyî êvarê ji beyerê ji karê xwe ve dat û zilam ji çiyayiya Efraîm bû û li Gîbeayê mêvan bû. Lêbelê gelên wê derê Benyamînî bûn û çavên xwe rakirin û di qada bajêr de rêwî dît û zilamê kalbûyî got, tu derî ku derê û tu ji ku derê vetê? û jê re got, em ji Beytlehem Cihudayê derbasî aliyên li paşî çiyayiya Efraîm dibin. Ez ji wirim û çûm Beytlehem Cihuda û niha ez diçim mala Xudan û kesî ku min bigire mala xwe nîne. Bi rastî bona kerên me ka jê ye êm jê ye. Bona min û bona cariya min û bona xulamê ku li cem qulên te ne, nan û xemr jê hene. Qet tu tiştek nekê me. û zilamê kalepîr got, bila xweşîl te be. Lêbelê bila hemû motajiya te li ser min be. Lê hewl li qadê şeva xwe neborîne. û yanî mala xwe û êm dakeran û lingên xwe şitin û xwarin û vexwarin. Hîn wan dilên xwe xweş dikirin, avay zilamên bajêr kesên bêkêr dora xanî girtin û li derî xistin û ji zilamê kalbûyî ji xwediyê malê re gotin. Ew zilamê ku hatiye mala te derxîne ku em pê bizanibin. û zilam xwediyê malê bi wan vepekiye û ji wan re gotin. Na birayên min, ez rica dikim xerabiyên mekin. Madem ku ev zilam hate mala min, vê kêmtiyê nekin. Avay qîza min yan ne zewciye û cariya wî zilamî. Niha ez wan derxim ku hûn wan nizm bikin û tiştê ku çavên we de qence ji wan re bikin. Lêbelê ji vî zilamî re nemerdiyek wisa mekin. Lêbelê zilaman nexwestin ku wî guhdarî bikin û zilam bi cariya xwe vegirt û derxiz derve cem wan û wan dest avêtin namusa wê û tumiya şevê de heta sibê bi xerabî lêkirin û dema berbanga wê wê berdan. û pîrek di rojelatê de hat û li ber deriyê mala zilam ya ku efendiyê wê lê bû, heta der û dor ronî bû, ket û ma. û efendiyê wê sibeyê rabû û deriyên malê xwe vekirin û bona ku birêya xwe ve biçe derket û avay pîrek cariya wî di deriyê malê de ketibû û destê wê li ser derzanê bûn. û jê re got, rabe ku em herin, lêbelê kesî ku bersivê bide tune bû û wê hilgir ser kerî û zilam çû û zilam rabû û çû cihê xwe. û gava gehaşt mala xwe kêrekê raşt û bi cariya xwe vegirt û wê li gora hestiyên wê kir 12 parî û wê ji hemû sînorên İsraîlê re şand. Ji roja ku lawên İsraîl ji Misrê derketine heta îroj tiştekî wisa nebûye û nehatiye dîtin. Li ser vêya bifikirin, şîretan bidin hev û biaxivin. Beşa bîstemîn. û hemû lawên İsraîl derketin û ji welatê Gîleadê û ji danê heta ber Şebayê civat mîna tenê zilamek be di Mîtspayê de li ber Xudan civiyan. û pêşhatiyên hemûya netewê ên ezbetên İsraîl di civaka komela Xwedê de amade bûn. 400 peyeyên ku şûr dikişînin. û lawên Benyamîn bihîstin ku lawên İsraîl derketine Mîtspayê û lawên İsraîl gotin, bibêjin, ev xerabî çawa çêbû? û yê Lewî zilamê pîreka ku hatiye kuştin bersivê da û got, ez û cariya xwe bona ku şeva xwe biborînin, ketin bajarê Gîbeaya ku Benyamîn e. û mêrên Gîbeayê li dijî min rabûn û li dijî min şevê dora xanî girtin. Kuştina min fikrîn û cariya min nizm kirin û pîrek mir. û bi cariya xwe girtim û wê pariyan ji ev jê kirim û wê şandim hemû beyerên ku mêrasa İsraîlê ne, ji ber ku di İsraîlê de canîtî û rezîltiyê kirin. Ya lawên İsraîl, avay, hûn giş li vir, şîret û ramanên xwe bidin. û hemûya netewê mîna ku yek zilamekî bin rabûn û gotin, dêjme tu kes neçe çadira xwe û tu kes venegere mala xwe. Niha tiştê ku em bi Gîbeayê ve bikin ev e. Em ê pişkê li dijî wê derkevin. û bona ku ji netewê re xwarinê bînin, li gora hemû nîjadên İsraîlê, ji 100 kesî dehî û ji 1000 û ji 10,000 jî 1000 zilam bistînin û gava em werin bajarê Gîbeayê ya Benyamîn, bila li gor giştika kêmîtiya ku wî li İsraîlê kiriye bikin. û hemûyê İsraîlî mîna ku zilamekî bin li dijî wî bajarî civiyan. û nîjadên İsraîlê zilaman ji hemû nîjadên Benyamîn re şandin û gotin, ev xerabiya ku di nava we de tête çêkirin çi ye? û niha wan zilamên nizm ên ku li İsraîlê ne bidin ku em wan bikujin û xerabiyê ji İsraîlê bavêjin. Lêbelê Benyamîn nexwest ku gotinên birayên xwe yên lawên İsraîl guhdarî bikin.
û bona kul dijî lawê İsraîl derkevin cengê, lawên Benyamîn ji bajaran hatin û li Gîbayê civiyan. û ew rojê xênî 700 zilamên bijartî ên ku ji bajarê Gîbayê ve hatine hesibandin, lawên Benyamîn ên ku ji bajarên din ve hatine 26,000 kesên ku dikarin şûr bikişînin hatin jimartin. Ji hemûya vê netewê 700 çepokên bijartî hebûn. Her yek bi quskê dikarî bû kevir bavê tamûyê û şeş nedibû. û xênî Benyamîniyan yên İsraîlî 400,000 kesên ku dikarin şûr bikişînin hatine hesibandin. Hemû vana zilamê cengê bûn. û lawên İsraîl rabûn û derketin Beytelê û ji Xwedê re pirsîn û gotin: Dêl dijî lawên Benyamîn ve cengê bikî. Pêşiyê kî bona me derkevî? û Xudan got: Dê pêşiyê Cuhuda derkeve. û lawên İsraîl sibeyê rabûn û dijî Gîbayê artêşgehê danîn. û İsraîlî bi Benyamîn re derketin cengê û İsraîlî li hember wan li Gîbayê ji cengê re rêz bûn. û lawên Benyamîn ji Gîbayê derketin û wê rojê ji İsraîliyan 22,000 kesî li erdê rêz kirin. û netewê yên İsraîlî bi metirsî bûn. û li cihê ku rojekê berê bona cengê rêz bûbûn, dîsa rêz bûn. û lawên İsraîl derketin û li ber Xudan heta êvarî giriyan û ji Xudan ve pirsîn û gotin: Ma em dîsa birayên xwe lawên Benyamîn re bikevin cengê? û Xudan li dijî wê derkevin got. û roja duwemîn lawên İsraîl nêzîkî lawên Benyamîn bûn. û roja duwemîn Benyamîn li dijî wan ji Gîbayê derket û dîsa ji lawên İsraîl ve 18,000 kesî li erdê ve rast kirin. Hemûyên vana ên ku şûr dikşandin bûn. û hemûya lawên İsraîl, hemûya netewê derketin, hatin Beytelê û giriyan û li wir li ber Xudan rûniştin û wê rojê heta êvarî rojî girtin û li ber Xudan pêşkeşiyên şewtandinê û pêşkeşiyên xweşiyê pêşkeş kirin. û lawên İsraîl ji Xudan re pirsîn. Ji ber ku sindoqa Xwedeya peymanê duwan rojan de li wir bû û Fîneasê lawê Eleazarê lawê Harûn duwan rojan de li ber wê disekinî û gotin: Gelo em dîsa li dijî birayên xwe lawên Benyamîn derkevin cengê, an dê em dev jê berdin. û Xudan got: Derkevin, ji ber ku ez ê sibê wan bidim destên we. û İsraîl ên ku kemînê avêtibûn li hember Gîbayê bi dor û ber danîn. û roja sewemîn lawên İsraîl derketin pêşiya lawên Benyamîn û mîna carên din li hember Gîbayê rêz bûn. û lawên Benyamîn derketin pêşiya netewê û ji bajêr ve dûr vekşiyan û ser yên mezin ên ku yek derdikeve Beytelê û yek jî ji beyarê ve diçe Gîbayê, mîna carînên din dest bi lêxistina netewê kirin û ji İsraîliyan qasî 30 kesî kuştin. û lawên Benyamîn gotin: Mîna berê li pêş me hatin lêxistin. Lawên İsraîl jî gotin: Em birevin û wan ji bajêr ve bikişînin rêyên mezin. û hemû İsraîlî ji ciyên xwe rabûn û li Baal Tamarê rêz bûn û ji mara Gebayê jî İsraîliyan ên ku kemîn danîbûn ji cihê xwe ve derketin. û ji hemûya İsraîlê 10,000 kesên bijartî hatin hember Gîbayê û ceng dijwar bû. Lêbelê fêm nekirin ku xerabî gihaştiye wan. û Xudan li ber İsraîlê li Benyamîn xist û ew roj lawên İsraîl ji Benyamînê 25,100 kesê helak kirin. Hemûyên vana ên ku şûr kişandin hebûn. û lawên Benyamîn lêxistina xwe dîtin. İsraîlî jî qadê dabûn Benyamîniyan. Ji ber ku bi yên ku li hember Gîbayê xistibûn kemînê ewle dibûn. û yên ku kemînê avêtibûn lez kirin û êrişî Gîbayê kirin û yên ku kemînê danîbûn bi dorê ve belav bûn û hemûya bajêr ji şûr ve derbas kirin. û nîşana nava İsraîlî û yên ku kemînê avêtibûn de ji bajêr ve ewra doyekî mezin derxistina wan bû. û İsraîlî cengê de şûn da vegeriyan û Benyamînî dest bi lêxistinê kirin û ji İsraîliyan qasî 30 kesî kuştin. Ji ber ku gotin: Bi rastî jî mîna cenga berê li ber me hatin lêxistin. Lêbelê dema ji bajêr mîna stûna du ewr derketin, Benyamînî li paşî xwe nêrtin û avay, şewata hemû bajêr digeheşt ezman. û İsraîlî zîvirîn û Benyamînî şaş bûn. Ji ber dîtin ku xerabî gihaştiye wan. û ji ber İsraîliyan ber bi rêya çolê ve şûn da reviyan. Lêbelê ceng gihaştin wan û yên ku ji bajêr ve derketin, wan di nav xwe de helak kirin. Dor li Benyamîniyan girtin, bera pê wan dan û ber bi rojilatê ve heta hember Gîbayê di ciyên qonaqê de wan eciqandin. û ji Benyamînê 18,000 kes ketin. Hemûyên vana egîdên dilawêr bûn. û zîvirîn û reviyan çolê zinarê Rîmon û dirêyên mezin de ji wan 5,000 kesî dan hev û heta Gîdomê bi pê wan zeliqîn û ji wan li 2,000 kesî xistin. û wê rojê hemûyên ku li Benyamînê ketine 25,000 kesên ku şûr dikşandin bûn. Hemûyên vana egîdên mêrxas bûn. û 600 kes zîvirîn û reviyan çolê zinarê Rîmon û 4 meh li zinarê Rîmon ve rûniştin.
و İsrailî dîsal dijî lawên Benyamin vezîvirîn û wan û hemûya bajêr û heywanan û hemûyên ku dîtin ji şûr ve derbas kirin û agir bi hemû bajarên ku li pêşiya xwe ve dadan. Beşa 21 û İsraîliyan bi gotina dêjme tu kes qîza xwe bi jenetî nede Benyamin li Mîspayê sondê dabûn. û netewat Beytelê û li wir heta êvarê li ber Xwedê rûniştin û bi dengê bilind giriyan û gotin, ya Xwedayê İsraîl xudan, çima ev tişt di İsraîlê de derket û îroj nîjadek ji İsraîlê kêm bû û dotira rojê netewe zû rabûn û li wir pêşkeşîgehekê ava kirin û pêşkeşiyên şewitandinê û yên xweşiyê pêşkeş kirin û layên İsraîl gotin, ji hemû nîjadên İsraîlê ve yê ku di civînê de ji xudan re derneketiye kî ye? Ji ber ku ji Mîspayê di derheqê zilamê ku ji xudan re dernekeve de bi gotina dê mehqaq bête kuştin sonda mezin dabûn. û layên İsraîl ji ber birayên xwe Benyamin bi jan ketin û gotin, îroj İsraîlê nîjadek hate qetandin. Em bona wan, bonayên ku ji ber wan mane, jinê bibînin çi bikin? Ji ber me bona mafê xudan sondê dan ku em ji qîzên xwe bi jinetî nadin wan. û gotin, ji hemû nîjadên İsraîl, yê ku derneketiye Mîspayê, ji xudan re derneketiye kî ye? û avay, ji Yabeş Gîleadê kes nehatibûn civînê artêşgehê. û dema netewate ji martin avay, li wir ji gelê Yabeş Gîleadê tu kes nehat dîtin. û civak ji zilamên xwe yên herî bêtir 12,000 kes şandin û emir dan wan û ji wan re gotin, herin û gelên Yabeş Gîleadê pîrekan û zarokan ji şûr ve derbas bikin. û tiştê ku nê bikin ev e, divê hûn her zilamî û her pîreka ku bi zilam re raketiye bi tûmî tune bikin. û di nava gelê Yabeş Gîleadê de 400 qîzên ku nezewcî nedîtin û wan anîn artêşgeha li Şîloya ku di welatê Kenanê de yî. û hemûya civakê ji lawên Benyamin ên ku zinara Rîmonê ne zilam şandin û axivîn û wan bangê aştiyê kirin. û wê gavê Benyamin vegeriya û ji pîrekên Yabeş Gîleadê pîrekên ku saxiştibûn dan wan. Lê tevî û sabûnê têra wan nekirin û netewe ji ber Benyamin bi heyfê veketin, ji ber ku xudan di nava nîjadên İsraîl de neqebekê vekiribû. û kalepîrên civakê gotin, ma em bona ku jinê jiyên ku mane re bibînin çi bikin? Ji ber ku ji Benyamin pîrek hatin helaqkirin û gotin, bona ku neteweyek ji İsraîlê winda nebe, divê jiyên ku ji ber Benyaminê mane re mêras hebe. û em jî qîzên xwe jinan nadin wan, ji ber ku lawên İsraîl bi gotina yê ku jinê bide lawên Benyamin bila bi nalet ve sondê dabûn. û gotin, avay, li bakura Beytelê di rojhilata rêya mezin de ya ku ji Beytelê derdikeve Şekemê û Şîloya ku li başûrê Lebonayê yî, ji salê heta salê cejna xudanê ye. û emir dan lawên Benyamin û gotin, herin û di rezan de têkevin kemînê. û binêrin û avay, gel qîzên Şîlo bona ku bira qisin derkevin, wê gavê ji rezan derkevin û bona xwe bila ji we her yek ji qîzên Şîloyê bona ku ji xwe re bike jin bigre û herin welatê Benyaminê. û dê wisa be ku dema bavên wan an jî birayên wan bona gilîkirê were cem me, em ê ji wan re bibêjin, wan ji me re biborînin, ji ber ku me ji cengê bona her yekî jinekê nestendin. We jî nedan wan, ya na niha hûn ê bi sûj bibûna. û layên Benyamin wisa kirin û li gora hejmara xwe jiyên ku direqisin girtin û birin û çûn û vegeriyan mîrasên xwe û bajaran ava kirin û di wan de rûniştin. û wê gavê layên İsraîl ji wir her yek çûn nîjada xwe û eşîra xwe û her yek hilkişiya mîrasa xwe. Di wan rojan de li İsraîlê qiral tune bû. Her kesî tiştê ku çavê xwe de rastê dikirin.